Dîrokan, pirtka duemîn, beşeyek emîn. û Silêmanê lawê Dawîd di qiraletiya xwe de xurtayiyê dît û Xwedayê wî xudan pê re bû û wî zaf mezin kir. û Silêman ji hemûya Îsraîlê, ji serekên hezaran û sedan re û ji serweran re û li hemûya Îsraîlê ji her yek begîrê ji serokên malên bapîran re gotin. û Silêman û tevî wê hemûya civakê çûn cihê bilind yê ku li Gîbonî ji ber ku çadira civandinê ya Xwedê ya ku Musayê qûlê xudan li çolê çê kiribû li wir bû. Lêbelê Dawîd sindoqa Xwedê ji Kiryat Yearîmê helkişandibû cihê ku jê re ava kiribû. Ji ber ku Dawîd li Orşelîmê bona wê çadirekê ava kiribû. û pêşkeşîgeha tuncî ya ku Besalê lê lawê Ûriyê lawê Hûr wê çê kiribû, li wir li ber mala xudan bû û Silêman û civak bona ku li xudan bigerin diçûn wir. û Silêman li wir li ber xudan hilkişiya pêşkeşiya tuncî ya ku li cem çadira civandinê ye û ser wê hezar pêşkeşiyê şewitandinê pêşkeş kirin. Xwedê wê şevê ji Silêman re xuyanî bû û jê re got: Ez çi bidim te bixwazî? û Silêman ji Xwedê re got: Te xêra mezin ji bavê min Dawîd re kir û li dêvla wî te min kir qiral. Niha ya xudan Xwedê, bila wada te ya ku ji bavê min Dawîd re bû rast derkeve, ji ber ku te min li ser netewî ku bi pirraniyê mîna toza erdêne kir qiral. Niha zanîn û hikmetê bide min ku ez li ber vê netewê derkevim û bikevim, ji ber ku ma kî dikare serweriyê li vê netewê ji ber ku ma kî dikare serweriyê li vê netewatê ew qasî mezin re bike? û Xwedê ji Silêman re got: Madem ku di dilê te de ev hebû û te dewlemendî, mal û şeref û canê yên ku ji te dikerihin nexwest, ne jî temena dirêj xwest, hew bona ku tu daraziyê ji netewa min ya ku min te ser wan kiriya qiral re bike, te bona xwe zanîn û hikmetê xwest. Zanîn û hikmet ji te re hate dayîn û ez ê wisa dewlemendî û mal û şerefê bidime te ku di qiralên berî te de mînaka vê tu nebû, ne jî dê diyên ku paşî te werin de tiştekî wisa bibe. û Silêman ji cihê bilind ya ku li Gîbonê ji ber çadira civandinê hate Orşelîmê û ser İsraîlê qiraletiyê kir. û Silêman erebeyên cengê û siwaran dan hev û 1400 erebeyên wî û 12000 siwarên wî hebûn. Wan danîn bajarên erebeyan û li Orşelîmê danîn cem qiral û qiral zîv û zêr li Orşelîmê daxist merteba kevir û darên erzê jî kirin mîna darên hêjîra bejik, yên ku bi pirranî şefalayê ne. û hespên Silêman ji Misrê ve dahatinanîn. Taxmê tucarên qiral wan bi naxirtî bi berdêlkê distendin. û erebeyek cengê bi 600 û hespekî bi 150 şekelî ji Misrê danîn û bona hemû qiralên Hittî û bona qiralên Sûriyê jî bi vê awayî bi destê wan ve dihatinanîn. Beşa duemîn. û Silêman netanî ku bona navê xudan xaniyekî û bona qiraletiya xwe xaniyekî ava bike. û Silêman 7000 zilamên ku bar bikişînin û 8000 zilamên ku li çiyayên kevir jê dikin û ser wan 3600 zilamên ku serkarin jimartin. û Silêman ji qiralê Sûrê Hîram re şand û got: Mîna ku te ji bavê min Dawîd re kiriye û mîna ku bona tê de rûnê ji xwe re xanî çê bike, te darên erzê jê re şandine, ji min re jî wisa bike. Avay, ez boş Xwedê re tirxan bikim û li ber wî bixurê bêxweş vê bixwim, ez ê ji navê Xwedayê xwe xudan re xaniyekî ava bikim û dê ew her tim bona nanê aramiyê û sibe û êvarê di septan de û di seriyê mihan de û cejnên bijartî ên Xwedayê me xudan de dê bona pêşkeşiyên şewitandinê bibe. Ev li ser İsraîlê zagona abadî ne û xaniyek ku ez li ber avakirinê me mezin e, ji ber ku Xwedayê me ji hemû îlahan mezintir e. û ma qudreta kê heye ku jê re xaniyekî ava bike? Ji ber ku ezman û ezmanê ezmanan nikare wî cih bike. û ma ez kî me ku jê re xaniyekî ava bikim? Hew bona ku li ber wî bixurê vê bixim, ava dikim. û niha zilamekî bişîne cem min ku bila tevî zilamên bi huner ên bavê min Dawîd wan amade kirine û li Cihuda û li Orşelîmê li cem minin re be, bila karên zêr û zîv û tunc û hesin û erxewanî û sor laciverdê de bi huner be û her cûreyên karê qawartinê bila bikare biqeşêre. û ji min re ji Lubnanê darê erzê û selwî û darê belemê bişîne. Ji ber dizanim ku koleyên te ji Lubnanê birrîna dar dizanin. û avay, bona ku gelekî oniyê ji min re amade bikin, dê koleyên min jî tevî koleyên te bin. Ji ber xaniyê ku ez ê ava bikim dê mezin û tiştekî şaş û metal dihêle be. û avay,
ez eşkoleyên te re jiyên ku oniyê dibirin re 20,000 olçek genime ku hatiye kutandin û 20,000 olçek ceh û 20,000 bat xemr û 20,000 bat zeytê bidim. û Qralê Sûrê Huram bi nivîsa ku ji Silêman re şand bersivê da. Ji ber ku Xudan ji netewa xwe hez dike, te ser wan kir qral. û Huram got, bila Xudanê erd û ezmana firandiye û lawekî ku bona Xudan xaniyekî û bona qiraletiya xwe jî xaniyekî ava bike, yekî xwedî fêmkarî û basîret lawekî baqil daye Qral Dawud, Xwedaya İsraîlê pîroz be. Wavay, bona ku bi zilamê te yî bi huner û zilamên bi huner ên bavê te efendiyê min Dawud ciyekî jê re bête dayîn, zilamekî xwedî huner û fêmkariyê Huram avîvê xwe şandim. Lawê pîrekek ji qîzên daneyî ye û bavê wî zilamekî Sûrî bû û di bikaranîna zêr û zîv û tunç, hesên kevir û onî, erxewanî, lacivert û kitana tenik û sorê de û di her cûreyên karê qewartinê de û di her tewrê nûvandinê de bi huner e. û genim û ceh, zeyt û xemra ku efendiyê min gotiye, bila ji koleyên xwe re bişînin. û qasî ku ji te re hewce dike, em ê ji Lubnanê onî bibirin û bi kelekan ji behrê heta Yafayê em ê ji te re bînin û tu ê wê hilkişîne Orşelîmê. û Silêman jî paşê hejmara ku bavê wî Dawud hemû xerîbên li İsraîlê nejmartine, wan jimartin û 153,600 kes hatin dîtin. û wan ji 7,000 kesên ku bar dikişînin û 8,000 ku li çiyayên kevir jê dikin û bona ku netewê bixebitînin bi serkarî 3,600 kesî danîn. Beşa sevemîn. û Silêman li çiyayê Moriya ya ku Xudan li Orşelîmê li wir xuyanî bavê wî Dawud bûye, li ser ciyê bêndera Ornanê Yebûsî de li ciyê ku Dawud amade kiriye dest bi avakirina mala Xudan kir. û sala çaremîn ya qiraletiya xwe de di roja duwemîn ya meha dudiyan de dest bi avakirinê kir. û bingehên ku bona avakirina mala Xwedê Silêman avêtine vanan e. Dirêjiya wê bi gezê li gora pîvana kevin 6 kes û firehîya wê 20 kes. û dirêjiya îwana ku li ser xanîye li gora firehîya xanî 20 kes û bilindayiya wê 120 û ji hundir ve wê bi zêra xalis vegirt. û ji xaniyê mezin re ji darên selwî tawan çêkir û bi zêra xalis dor û berên wê xemlandin û ser wê darên xurmê û zincîrên helatî neqşandin. û bona ku xweşik be bi kevirên bi qîmet xanî xemiland û zêra parvayî mêbû. û rûyên xanî beştên wê, şêmûgên wê û dîwarên wê û deriyên wê bi zêran vegirtin û kerûbiyan li dîwar veqewartin. û xaniyê cihê herî pîroz çêkir. Dirêjiya wê li gora firehîya xanî 20 kes bû û firehîya wê 20 kes û rûyê wê bi qasî 600 talan zêrê xalis vegirt. û giraniya bizmaran 50 şekel zêr bû û rûyê odeyên li jorîn bi zêr vegirtin. û di xaniyê cihê herî pîroz de karê peykerteraş du kerûbî çêkirin û rûyên wan bi zêr vegirtin. û dirêjiya bazikên kerûbiyan 20 kes bûn, bazikekî kerûbî 5 gez bû, digehaşt dîwarên xanî û bazikê din jî 5 gez bû, digehaşt bazikê kerûbiyên din. û bazikekî kerûbiyê din 5 gez bû, digehaşt dîwarên xanî û bazikê din jî 5 gez bû, digehaşt bazikê kerûbiyên din. û bazikên van kerûbiyana 20 kezî vedigirtin û kerûbiyan li ser pêlan disekinîn û wecên wan ber bi malê ve hatibûn zîvirandin. û perdeyê ji laciverdê û ji erxewaniyê û ji sorê û ji kitana tenik çêkir û ser wan ve kerûbiyan neqşandin. û li ber xanî di dirêjiya 35 gezî de du sütunî çêkirin û serîkê ser her duyan 5 gez bûn. û li oda navîn zincîran çêkirin û wan danîn ser stûnan û sed hinarî çêkirin û wan danîn ser zincîran. û stûnan wekî yek li rastê û yê din jî li çepê li ber pereskeyê çıkandin û naveyakîn li yê rastê û navê boğaz li yê çepê kirin. Beşa çaremîn. û ji tuncê ve pêşkeşîgehekê çêkir. Dirêjiya wê 20 kes û firehîya wê 20 kes û bilindayiya wê 10 kes. û behra rijandî ji qeraxekê heta qeraxa din bi giroverî 10 gezî çêkir û bilindayiya wê 5 gez bû û benekî 30 gezî li dora wê geriyayî bû. û dibin wê de yê ku dor û berê wê girtine, di her gavî de 10 suretên girêkên ku hemûya dora behrê girtine hebûn. Girêk du rêz bûn û dema hatin rijandin, pev re hatin rijandin. Li ser 12 gayî disekinî, 3 heb li bakur û 3 heb li rojava û 3 heb li başûr û 3 heb li rojhilatê dinêriyan. û behrê ji jor ve danîbûn ser wan
û newqa hemûyan ber bi hundir vebû. û qalindiya wê lepek bû û qeraxa wê mîna qeraxa tasekê mîna çîçeka leylankê hatibû nexşandin û hundirê wê 3000 bat avê digirt. û 10 qazanî çêkir û bona ku di wan de şutinê bike 5 hebî danîn aliyê rastê û 5 hebî danîn aliyê çepê. Tiştên ku dê bibûna pêşkêşiyên şewtandinê di hundirê wan de dişutin. Lêbelê behr bona şutina kayînan bû. û 10 şimadankê zêrîn li gora zagonê wan çêkirin û wekî 5 hebla aliyê rastê û 5 hebla aliyê çepê bin wan danîn pereskeyê. û 10 heb mase çêkirin û wekî 5 hebla aliyê rastê û 5 heb jî li aliyê çepê bin wan danîn pereskeyê. û ji zêr ve 100 heblegan çêkirin. Ve hewşa kayînan ve hewşa mezin û deriyên hewşê çêkirin û rûyên deriyên wan bi tuncê vegirtin. û behrê danî aliyê rastê malê ber bi başûrê Rojhilatê. û Hûram beroşan, bêran û leganan çêkirin. û Hûram karên ku bona Qral Silêman di mala Xwedê de çêkirine 2 stûnî û giroverikan û 2 serîkên li ser stûnayê û her du giroverikên ku li ser her du serîkên li ser stûnan û karên torê ên ku li ser her du giroverikên ku li ser her du serîkên li ser her du stûnî û bona karê torê 400 dinarî û bona her karê torê ên ku her du giroverikên ku li ser her du serîkên li ser her du stûnî dixumînin 2 rêz hinarî qedandin û lingdankan û ser lingdankan qazanan çêkirin. Behrekê û 12 gayên ku dibin wê de neçêkirin. û Hûram avîm bona Qral Silêman bona mala Xudan beroşan û bêran û çanqilên goşt ve hemû firaxên wan ji tuncê ku dibiriqa çêkirin. Qral vana tejaneya Ürdünê de daxa herî ya ku navbera Sukot û Tiserayê de rijandin û Silêman ji hemûya van firaxan gelek tiştî çêkirin û li wezna tuncê nehat gerîn û Silêman hemû firaxên di mala Xwedê de ne û pêşkeşîgeha zêr û sifreyên ku li ser wan nanê aramiyê hene û bona ku li gor usulê li ber odeya navîn bişewite ji zêrê xalis qendîlan û tevî wan şimadankan û ji zêr ev jî ji zêrê xalis çîçekan û qendîlan û maşeyan û ji zêrê xalis meqesan û leganan û kevçiyan û tawleyan çêkirin û deriyê xanî jî bazikên deriyê hundirîn yên ku bi cihê herî pîroz be vedibûn û bazikên xanî û perestgehê ji zêr bûn. Beşa pêncemîn û bona mala Xudan hemû karên ku Silêman çêkirin qediyan û Silêman tiştên ku bavê wî da û wan tirxan kirine zîvê û zêrê û hemû taxman anîn hundir û wan danîn nav xezîneyên mala Xwedê. Wê gavê Silêman kalepîrên İsraîlê û hemû seriyên nîjadan û serokên mala bapîrên lawên İsraîl bona ku sindoqa peymanê ya Xudan ji bajarê da û Siyonê hilkişîne jor li Orşelîmê civandin. û hemû mêrên İsraîlê di cejna ku di meha heftemîn de yî li cem qral civiyan û hemû kalepîrên İsraîlê hatin û lê wîyan sindoqê rakirin û sindoqê û çadira civandinê û hemû taxmên pîroz ên ku di çadirê de ne anîn jorê. Kahînan û lê wîyan vana anîn jor. û Qral Silêman û hemû civaka İsraîl ya ku li cem wî ne li ber sindoqê bûn. Gav û mîhê ku di piraniyê de nayên jimartin û hesêbkirin qurban dikirin. û kayînan sindoqa peymanê ya Xudan anîn hundir. Cihê wê odeya navîn, cihê herî pîroz anîn bin bazikên kerûbiyan. Ji ber ku kerûbiyan bazikên xwe bi ser cihê sindoqê veştirandibûn û kerûbiyan sindoqê û mircaqên wê ji jor ve dinixumandin. û mircaq ew qasî dirêj bûn ku serên mircaqan li ber odeya navîn ji sindoqê wê de tir dihatin xuyanî kirin. Lêbelê ji derve nedihatin xuyanî kirin û heta îro jê li wirin. Dema lawên İsraîl ji Misrê ve derketin, di çiyayê Horebê ya ku Xudan bi wan re peymanê danîbû de, xeynî her du lewheyên ku Musa xistibû hundirê wê tiştekî din tune bû. Wisa bû ku dema kayînan ji cihê pîroz ve derketin, ji ber ku kayînên ku li wir amade bûn, li dorê nenihêrtibûn û hemûyan xwe pîroz kiribûn. Lê wî yên qesîdevanan jî gişt, Asaf, Heman, Yedutun û lawên wî û birayên wî wekî kitanê tenik li xwe kiribin, bi zîlan û santûran û çenkan li nîçika Rojhilatê ya pêşkeşîgehê sekinîn û tevî wan 120 kayîn li boriyê dixistin. û wisa bû ku borîjenan û qesîdevanan bona ku di şikirî û hemdkirina Xudan de bête bihîstin, wekî ku yek be tenê dengekî derxînin, bi boriyan û zîlan û sazan ve dengê xwe bilind kirin. Ji Xudan re hemd kirin û gotin. Ji ber ku ew qence, ji ber ku xêra wî abadî ne, wê gavê xanî,
خانیه خودان به عور فتجی بو و جبر عوره کاینان بونا خزمت هز نانین کو بسکنن جبر کو مزنایی خودان مالا خوده داگرته بو بچه ششمین و گابه سلیمان گوت خودان از درشتاری درودنم گوتیه لیبله بونا کرونه شتر خانیه کی اوجیه کی کتو آبادین بشنواری بمین آوا کرمه و قرال وجه خو زیورند و حمویا جواک اسرائیل پیروز کرن و حمویا جواک اسرائیل به پیاتی سکنی بون و گوت بلا خدای اسرائیل خدانه که به دوی خو جباب من داود را گوتیه و بدسته خو و آنیه جیه پیروز به او گوتیه جروجا که نتوا خو جولاته مصری و درخستمه بونا که جناوی خو را خانیه کی آوا بکن جه حمویا نجاد اسرائیل را باجاره کی نبجارتمه بونا که سر نتوا من اسرائیل ببن سرور قد تو ظلامی جی نبجارتمه لبله بونا که ناوی من لور به اورشلیم بجارتم و بونا که سرن تمامن اسرائیل به داود بجارتم و بونا خدای اسرائیل خدان خانیه که آوا کرن ددلی بابه من داود دبو لبله خدانج بابه من داود را گوت مادم که تبونا ناوی من آوا کرنا خانیه که خستیه دلی خواه تب خستنا دلی خواه و باش کریه لبله توی خانیه چه نکه هول آوی تا یک کش دولت درکه و دیج ناوی من روی خانی چه بکه و خدان گوتنا که گوتی آنیه جی جبر که از لجیه باب خود داود سکنیمه و مینا که خدان وعد کریه از لتقتا اسرائیل رودنم و جناب خدان خدای اسرائیل را خانی آوا کرمه و صندوق دانیم حوله پیمانا که خدان بلاوین اسرائیل را چه کریه دنا ویده ای و لبر پیشکشیگاه خدان لبر حمویا جواک اسرائیل سکنی و دستم خواه وکرن جبر که سلیمان لنگرگه کی درجیا و 5 گزی و فریا و 5 گزی و درجیا و 3 گزی جتونجه و چه کربو و ویدانی بو نوا حوشه و سر وید سکنی و البر حمویا جواک اسرائیل سر چونگن خورونشت و دسته خبر به عزمان و وکرن و گوت یا خدان خدای اسرائیل نل عزمان و نل عرده مینات خدای نینه تبقولن خواه ین که به حمویا دلن خواه البر تدمشن خیر و پیمان دگره تبیا کش باب من داود قول خواه را وعد کربو گرد بله تبده به خواه گوت و مینا که ایرو جوسه به دسته خواه و آنی جی اونها یا خدان خدای اسرائیل وکی که تجبابه من داود ره مینا که تلبر من دمشه بونا که زاگونا من ده بمشن تن لاوین ته بالکشی ریو خو بکن بونا که تختا اسرائیل ده رونه دیج بر من ظلامه کی تکیم نبه گوت بو نهاب گوتنا خو بگره اونها یا خدان خدای اسرائیل بلا گوتنا که تشقوله خو داود ره گوتی راست ترکبه لبله ما خوده براستی لعرده توی ظلامان ورودنی آوای عزمان نکاره تبجیح بکه کال کمای خانیه کو آوا کرم لبله یا خدان خدای من بونا که دعا و هوارن وی قوله تا لبر تدکن ببیزه بری خوبی ده دعا و لاوایم وی قوله خواه دا که بونا بیسنا دعایا که وی قوله تا بر به وی شوندا ودکه بلال وی خانی جیو که تگوتیه که از ناو خود دینموی بلال شب و روش چاوین تا وکریبن و گاوا بر به وی جهی دعا بکن لاوایم وی قوله خواه و نتاو خواه اسرائیل ببیزه و شنوار خواه جه عزمانه و ببیزه و دمات تو ببیزه لیبورینه بکه گر ظلامک لدجی جیران خواه سوجه بکه و بناک سونده بده سونده که لی بکن و گروره اولوی خانی لبر و پیشکشیگه سونده بخواه و گاویج عزمان و ببیزه و بکه و بناک ریای خراب بینه سریوی وکی که بردیلاوی بده وی و بناکش صالح ره لگورا باوریاوی بده وی بحق درخینه و درازی اشقولن خوره بکه و گر نتوات اسرائیل جبر که لهمبر تکرنا سوجه بر نیار خراب ببن و دیسا وگرن و ناوه تا بیر بینن و گر لوی خانی لبر تا دعا بکن و لاوایم بکن و گاویج عزمان و ببیزه و گناه نتواخ اسرائیل لی ببورینه و آن دیسا بینه ولاته که تدابو وان و باوین وان گر جبر کل دیجی تا سوچ کرنه عزمان نیه گرتن و باران نبه و بر به ویجی دعا بکن و گر ناوه تا اقرار بکن و گاوا تو انکیم بکه جسوجن خو وگرن و گاوه لعزمانان ببیزه و سوجن قلن خوین نتوا خو اسرائیل لوان ببورینه که توریا قنج یا که دیته ده بمشن هین وان بکن و باران ابده ولاته که تب میراسی ده نتوا خواه گر لولید خلاب به و بابه به گر بای سامه آنجی که فکی بوم کلی آنجی ماشوت ببه گر لولاتین که باجار وان لینه نیار دوریل وان بگره دخوازه کی جان آسیب و نخوشی به بلا ببه جالی ظلامه کی هر یک جناب ظلامان آنجی جالی حمویا اسرائیلان نتوات دعایک آنجی لاوایه که به
herkes bi asîva xwe û derdê xwe bizanibe û destên xwe ber bi vî xanî ve veke, wê gavê ji ezman ji şûnwara xwe ve bibîze û lê biborîne û ji her zilamê ku tu bi dilê wî ve dizane li gora hemû rêyên xwe bide. Ji ber ku tu bi dilê mirovan hew tu pê dizanî. Da ku heta li warê ku tedayiya bapîrên me rûnin, bona ku dirêyên te de bimeşin, bila ji te bitirsin. û biyanê ku ne ji netewata İsraîlê ye jî, ji ber navê te yî mezin û destê te yî bi qudret û bazuya te yî dirêjkirî gava ji welatê dûr ve werin û dema ber bi vî xanî dua bikin, wê gavê şînwara xwe ve bibihîze û li hemû tiştên ku yê biyan ji te re feryadê bike, da ku hemû netewên dinê mîna netewata İsraîl bila navê te binasin û ji te bitirsin û bila bizanibin vî xaniyê ku ava kirime bi navê te ve tête bankirin. Ger netewate ji rêyekî ku tu wan bişînî bona cengê derkevin emberê neyarên xwe û ji te re, ji vî bajarê ku te hilbijartiye re û ber bi vî xaniyê ku bona navê te ava kirime re dua bikin, wê gavê dua û lavayên wan ji ezmanan ve bibîze û doza wan bibîne. Ger li dijî te sûcê bikin ji ber zilamê ku sûc neke nîne û tu li dijî wan hêrs bibe û wan bidin destê neyar û yên ku wan sirgûn dikin dixwaze bila nêzik be an jî dûr be, wan ber bi aliyekî bajon lêbelêl cihê ku hatine sirgûnkirin bifikirin û gerdîsa bizîvirin û bigotina me sûc û rêşaşî û xerabiyê kirin, ji cihê sirgûniyê li ber te bigerin û li cihê sirgûniya ku wan sirgûn kirine bi hemiya dilên xwe û bi hemiya canên xwe ji te re vegerin û ber bi welatê ku tedayiya bapîrên wan û vî bajarê ku te hilbijartiye û vî xaniyê ku bona navê te ava kirime dua bikin, wê gavê ji ezman ji şûnwara xwe dua û lavayên wan bibîze û doza wan bibîne û li netewa xwe ya ku li dijî te sûc kirine biborîne. Niha ya Xwedayê min, ez lava dikim, bila vê duaya ku li vî cihê hatiye kirin çavên te bibînin û guhên te bibîzin. Niha ya Xudan, Xwedê, hêk şe cihê xwe yê rihet, tu û sindoqa qudreta te. Ya Xudan, Xwedê, bila kaînên te bi xelasî el xwe bikin û qulên te yî dilsoz bila bi qenciyê ve kêfxweş bin. Ya Xudan, Xwedê, wecê Mesîhê xwe şûnda ve negerîne. Xêrên xwe yên ku teşqulê xwe dawd re kirine di bîra xwe de bîne. Beşa heftemîn. û gava Silêman daha xwe qedand, agir ji ezman ve daket û pêşkeşiya şewtandinê û qurbanan xwarin û qedandin û meznayiya Xudan hundirê malê tijî kir. û kaînan hêz nanîn ku têkevin mala Xudan, ji ber ku mala Xudan bi meznayiya Xudan ve tijî bû. û dema agir hînda diket û dema meznayiya Xudan li ser malê bû, hemûya lavên İsraîl di nêrînê de bûn û bi ser wecê xwe de li ser raxêra kevir ve xwavêt nerdê û secde kirin û bigotina ji ber ku ew qence, ji ber ku xêra wî abadî ne, şikriyê ji Xudan re kirin. Wê gavê qiral û hemûya netewêl ber Xudan qurbanan serjê kirin. û qiral Silêman bi qurbantî 22,000 hevga û 120,000 mî pêşkeşî kirin. Bi vî awayî qiral û hemûya netewê mala Xwedê tirxan kirin û kaînan li ser wezîfeyên xwe sekinîn. Lêwîyan jî bi haletên musîkiyê ên Xudan yên ku qiral Dawud bona ku şikriyê ji Xudan re bike, ji ber ku xêra wî abadî ne, ji bo wan re hemdê bike çêkirine sekinîn û kaînan li hemberî wan li boriyan xistin û hemûya İsraîlê li ser pêlan disekinîn. û Silêman nava hewşê li ber mala Xudanê pîroz kir, ji ber ku pêşkeşiyên şewtandinê û dona pêşkeşiyên xweşiyê li wir pêşkeş kirin. Ji ber pêşkeşiya tuncî ya ku Silêman çê kiribû, pêşkeşiya şewtandinê û pêşkeşiya nan û donê negirt. Di wê demê de Silêman bi hemûya İsraîlê ji cihê ketina Hamatê heta newala Misrê bi civatekî zehf mezin ve bi vî awayî heft roj cejnê kirin û di roja heştemîn de civîna pîroz çêkirin. Ji ber ku heft roj tirxana pêşkeşiyê pîroz kirin û heft rojê jî cejnê pîroz kirin. û ji ber qenciya ku Xudan ji Dawud re û ji Silêman re û ji netewa xwe İsraîlê re kirine, bi kêfxweşî û dilqenciyê ve netewê di roja 23 meha heftan de şandin çadirên wan. û Silêman mala Xudan û mala qiral qedandin û hemû tiştên ku bona di mala Xudan de û di mala xwe de hatine dilê wî bi serfiraziyê ve çêkirin. û Xudan şevê xwe nîşanî Silêman da û jê re got: Duaya te bihîstim û vê derê ji xwe re wekî mala qurbanê hilbijartim. Ger ez ezmanan bigirim û baran nebe, ger bona ku erdê bixwe û biqedîne emir bidim kulî webayê bişînin nav netewê, ger netewa min ya ku bi navê min tên bankirin, xwe nizm bikin û bi duakirinê li wecê min bigerin û ji lêyên xwe yî xerab vegerin, wê gavê ez ê ji ezmên ve bibihîzim û ez ê sûcên wan biborînim û ez ê tenduristiyê bidim welatên wan. Niha duaya ku li vir bête kirin, dê çavên min bibînin û guhê min bibihîzin.
و بنا کو آبادی ناوی من ور به نها وی خانی بجارتم و پیروز کرم و ده چاوه من و دل من ده حمویا روژان دل ور به و تو گرمینا کو باوت داود لبر من مشیایه تو جی بمشه الگورا حچین کو جتر امر کرمه بکه و بدارازی و زاگون من و بگره و گاوه مینا کو بگوتنا بنا کو لسر اسرائیل سروری باجو دیشت زلام کم نبه به باوت داود ر پیمان دانیمه از تختا قرالتیا ته بزخمینم لبله گر هون چوت ببن و دج زاگون و امره من این کو دانمه بر و بردن و هرن و ج الهین دن را قلتیه بکن و جوان را پرستنه بکن و گاوه از وان جوالات کو دائم وان را علم و باوجم و وی خانیه کو بناو خوره پیروز کرمه جبر خواه باوجم و از وی دناو حمون توان ده بکم قرفوکی و متلوک و ده هر کسی که جبر وی خانی او قاسی بلنده درباس ببین شاش و متال بمینن و ببیجن ما چما خودان جوی ولاتی و جوی خانی رو ساکرنه و ده ببیجن جبر که دوج خدای با پیرن خودان او که وانجوالات مصر و درخصنه بردان و با الهین وکی دن گرتن و جوان را پرستنه کرن و جوان را قلتیه کرن جبر وی که حمویا وی خرابی آنین سری وان بشاه اشتمین و صابو پاشی که سلیمان مالا خودان و مالا خود ده 20 سالی ده آوا کرن سلیمان باجارن که هورام داین سلیمان آوا کرن و لاوین اسرائیل دوان ده بجیه کرن و سلیمان چو هما تشوبای وی بم وخست و همو باجارن خواه ین عنباره این کل همات و تاد مورا که لچولین چه کرنا آوا کرن و بی تورو نا جورین و بی تورو نا جیرین باجارن بدیواران و بدریان و بزندان و چه کرن و بالاته و همو باجارن عنباره این سلیمان و بنا عربین خواه همو باجاران و بنا سوارن خواه باجاران و سلیمان لورشلیم و لبنان و همو وارن ولاته خواه تشتین که دخواست که بنا زوقا خواه چه بکن همویان چه کرن و گاوان بین لنتوا که جبر هیتی و اموری و پریزی و هیوی و یبوسین که نج اسرائیلی نماینه جزارو که وان که پاشی وان لولیت ماینه این کلاوین اسرائیل وان نقداندنه مینا که ایرو جیوسای سلیمان کلین سخرکار دان هف لیبله سلیمان جلاوین اسرائیل بونا کاری خواه کس نکرن کله هف وانا زلامین جنگی و سروکین جنگوارین عربی و سروکین عربی و سوارین وان بون و وان سروکین که قراو سلیمان وان وظیفه دار کرنه 205 کس بون و چافدری النتوی دکرن و سلیمان قیزا فراون جباجاره داود و بونا خانیه که بونا وی آوا کریه درخست جبر که گوت بلا جنامن لمالا قرال اسرائیل داود ترونه نه جبر که اوجیین که صندوق خدان اتنه پیروزن و گاوه سلیمان لسر پیشکشی خدان یا کلبر ایوان چکر بو پیشکشین شوتاندنش خدان را پیشکش کرن ده سبتان ده و سری مهان ده و ساله سه جاری ده ججن نشکره ده ده ججنان نان بیهاوین ده و ججنا هفته آن ده و ججنا هایمه آن ده وکی کاری هر روژی لگور امر موسا پیشکش کرد و لگورا دارازیا باب خدا و تخمین کائنان لگورا خدمت وان و بونا که کاری هر روژی دروژا خدا ببه جبو حمده و بونا کائنان خدمت لویان به وظیفه وان ده درگوانان جی لگورا تخمین وان جه هر دری وظیفه دار کرن جبر که ظلام خوده داود به وی آوای امر دابو و در حق هر کاری ده و در حق خزینه آن ده جه امره که قرال ده کائنان و لیویان نقطیان و حتی رجا بنگهی دانینا مالا خودان و حتی قداندن آوه هر کار سلیمان هات آماده کرن به وی آوای مالا خودان هات تمام کرن و سلیمان چو از سونگه بره و ال اوتل بر قراغا بحره یال واره ادومی و هوران به دسته کلین خواه جیر کشتیان و کلین که به بحره و دزانن شاندن و تاوی کلین سلیمان گیاشتن اوفره و جور 405 تالان زیر ستندن و اشقرال سلیمان را آنین بشان امین و دما قرالیچه شبا ناو و دنگه سلیمان بیست بنا کل اورشلیم سلیمان به تشتنوکان بجربینه به آلایی اکمزن و بدوین که به بهارات و بزعف زیر و کورین به قیمت و هاتن و هات جم سلیمان و جبا همو تشتن که دل ویدنه بوی را آخوین و سلیمان برسوی دا همو پرسن وی بنا سلیمان تشتکی دزی ایکو برسوی نده پیرک تونه بو و دما قرالیچه شبا زانیاریا سلیمان و خانیه که آوا کریه و خوارنا سفراوی و رونشتنا قولن وی و سکنینا خزمتکارن وی و کنجن وان مگرن وی جی و کنجن وان و پیلکا که پیهل دکشه مالا خودان دیتن ایدی پیر جان نما وش قرال را گوتنا که بونا کارین ته و بونا زانیاریا ته دولت خود بیستمه بخور راسته
و حتی که هاتم و چاوین من واندیتن از بگوتنا وان و باور نبوبم و آوای نوی زانیاریا تجی جمن را نهاتی آگاهی داین و تجناو و دنگه که هاتی گوه من بلندتری زلامن تا چه دلگشن اف کلین تجی چه دلگشن هر تم لبرته دسکنن و زانیاریا تا دبیزن بلا خدای تا خدانه بنا که تو دوغراوی ده ببه قرال بنا که ترسر تختا خدای نرونشتنی جتر رازیه پیروز به جبر که خدای تا بنا آبا دین اسرائیل بزخمینه جوان حس کرن جبر ویه که بنا که تو حق و راستیه بکه تأثیر وان کریه قرال و 120 تالان زیر و زاف بهارات و کورین به قیمت دان قرال و مینا بهاراتا که قرالی چه شبا دای قرال سلیمان تنبو و کولین هورام و کولین سلیمان ین که جو فیرزیر آنی نجی دارین بلمه و کورین به قیمت دانین و قرال بنا خانی خودان و بنا خانی قرال جدارین بلمه پیلکان و بنا موسیقیوانان چند کو سانتوران چکرن اولوار جهودا حتی وی روژه مینا ویا نهات دیتن و قرال سلیمان جتشتن که قرالی چه شبا اش قرال را آنین زیده تر همو خواسته که وی همو داخوازیا وی دان وی و قرالی چه تاوی کلین خواه و چو ولاته خواه و وزنا زیره که ده ساله که دهش سلیمان را آتیه خیلی ظلامین دانستندنه دکن و خیلی این بازرگان آنانینه 666 تالان زیر بو و همو قرالین عربان و والین ولید جی زیر و زیو سلیمان را دانین و قرال سلیمان جزیره کتایی و 200 مرتال مزن چکرن و مرتال که مزن را 600 شکل زیرین کتایی چون و زیره کتایی و 300 مرتال بچوک چکرن و مرتال که را 300 شکل زیرین کتایی چون و قرال وانا دانین مالا دارستانا لبنانه و قرال جدران فیلان تخت که مزن چکر و روی اوه بزیره صافی و گرد و 6 پیلک و اسکمله اک زیرین یا لنگان این تخته بون و وانا تخته و گریدای بون و هر دو علیه جهین رو نشتن مله بون و البر ملان شیر دسکنین و سر 6 پیلکی لهر دو علیه و 12 شیر دسکنین لقد تو الاتی تشتکی وسا نات بو چکرن و فراغین و خوارن این قرال سلیمان گش جزیران و همو فراغین مالا دارستان لبنانی گش جزیره صافی بون دروژن سلیمان ده زیوج تو تشتی و نداد حساب کرن جبر که کشتی این قرال این کتابی کلین هورام دچن ترشیه بون کشتی این ترشیه ده 3 سالی ده جاره کی بزیر و زیو و دران فیلان و میمونان و تیرین تاوس و بارکری داتن و قرال سلیمان ده دولمندی و زانیاریه ده جهمو قرالین دنه و هنجی مزنتر بو و بونا زانیاریا که خود خسته دل سلیمان ببهیزن همو قرالین دنه لوی دیگریان و هر یک جوان جسالی حتی سالی خلاطا خوکی نرخه سالنامهی به فراغ زیف و فراغ زیر و کنجان چکان و بهارات هسپان و قانتران دانین و بونا هسپان و عربین جنگی 4000 هب آخرین سلیمان بون و 12000 سوارین ویه بون و اندانین باجارین عربیان و جم قرال اورشلیمه و شمه فرات حتی واره فلیسیان و حتی سینور مصر لسر همو قرالان سروری آجود و قرال زیویل اورشلیم داخل درجه کفر و دار نرزه جی کرمینا دارین هجیرا بجک ین کو به پرانی لشفالا اینه وج مصر وج همو ولاتان بونا سلیمان اسپانانین و ما کارین سلیمان این لشونده ماینه کارین ویم پیشین جی کارین پاشین جی دو گوتنین پیغمبر ناتنده و پیغمبرتی آهی آیه شیلوی ده و پیغمبرین ای دوی که دبینه ده این که در حق یروبا عملاوی نباتنده نه نویساندینه و سلیمان لورشلیم لسر حمیه اسرائیل 40 سال قرالتیه کر و سلیمان تاوی با پیرین خوراکت و الباجار باوی خدا و دعات بناف کرن و الدبلاوی لاوی رهوبام بو قرال بشه ده همین و رهوبام چو شکمه جبر که حمیه اسرائیل بنا کوی بکن قرالات بون شکمه و سابو که دما یروبا عملاوی نبات بیست جبر که او بخال مصر بو جبر قرال سلیمان رویا بوه داره یروبام ج مصر و وگریا و شاند و بانگی وی کرن و یروبام و حمیه اسرائیل آتن و برهوبام را آخوی نوجه گوتن باوت نیرم دجوار کر و خزمت باوت دجوار و نیره وی گران ایکو دانیه سرمه نا تو سفک بکی و مشتر کلتی بکن و جوان را گوتن 3 روژه دن دی ساورنجه من و نتوه چون و قرار رهوبام بزلامین کالپیر این که دماد تندرستی قرال سلیمان ده لبروی سکنی بون را شیورین گلو بنا که از برسوی بدن وی نتوه و نه چه شیرته بدن من و پیر آخوی نو گوتن گر تو بقنجی جوه نتوه را بکه و تو دلوان راهله و گوتنه باش وان را ببیجه ده هر تمشتره ببن کوله
Lebele dev şireta ku zilamên kal dabûne berda û bi zilamên ciwan ên ku wî re mezin bûne û li ber wî disekinin re çêwirîn. Û ji wan re gotin, gelo hûn ê çi şîretê bidin? û ka em çi bersivê bidin vê netewak ku bi gotina nîrê bavê te daniye ser me sivik bike, lavaj min re dikin? û zilamên ciwan ên ku pê re mezin bûne pê re axivîn û jê re gotin. Tu ê ji netewak ku bi gotina bavê te nîrê me giran kirin, lêbelê tu wê ji me re sivik bike, bi te re axivîne re wisa bêje. Tilîka min ya biçûk ji pişta bavê min qalintir e. û niha ger bavê min nîrê giran li we bar kiribe, ez ê bi ser nîrê we zêdetir bikim. Bavê min we bi qamçiyan perwerde kirin. Lêbelê ez ê we bi tûpişkan ve perwerde bikim. Tu ê vî avayî wan re biaxive. û mîna gotina qral ya ku di roja sewemîn de dîsa werin cem min gotibû Yeroboam û hemûya netewê di roja sewemîn de hatin cem Rehoboam. û qral bersiva tund da wan û qral Rehoboam dev ji şîreta zilamên kal berda. û li gora gotina zilamên ciwan bi wan re axivîn û got, bavê min nîrê we giran kirin, lêbelê ez ê bi ser wê ve bixim. Bavê min we bi qamçiyan perwerde kirin, lêbelê ez ê we bi tûpişkan ve perwerde bikim. û qral netewê guhdarî nekirin. Ji ber bona xudan gotina ku bi navdîtiya Ahîyoyê Şîloyî ji Yeroboamê lawê nebatire gotiye bizexmîne, ev vegerandin ji aliyê Xwedê vebû. û hemûya İsraîlê dema dîtin ku qral wan guhdarî nake, netewê bersivê dan qral û gotin, ma Dawud te çi para me heye? û dilawê Yesse de mêrasa me nîne, ya İsraîl, bila herkes vegerin çadırên xwe. Ya Dawud, nal mala xwe binêre. û hemûya İsraîlê çûn çadırên xwe. û Rehoboam tenê ser lawên İsraîl yên ku li bajarên Cuhuda ve Rûdinin qiraletiyê kir. û qral Rehoboam hedora me ku li ser soxrevana îşand û lawên İsraîl wî dan ber kevran û mir. û qral Rehoboam bona ku bireve Orşelîmê hemal erebeya xwe yê cengê swar bû. û İsraîl heta îro jê li dijî mala Dawud ve Asê bûn. Beşe ezdan. û Rehoboam hata Orşelîmê û malên Cuhuda û Benyamîn 180,000 zilamên cengê ên bijartî bona ku li dijî İsraîlê cengê bikin û qiraletiyê baliyê Rehoboam ve bizîvirînin dan hev. Lêbelê ji zilamê Xwedê şemaya re vê gotina xudan hat. Bilawên Silêman qiralê Cuhuda Rehoboam re û ji hemûya İsraîla ku li Cuhuda û Benyamîn re biaxive û bibêje. Xudan wisa dibêje, hûn ê dernekevin û hûn ê li dijî birayên xwe cengê nekin. Vegerin, bila herkes vegere mala xwe, ji ber ku ev tişt ji min bû. û gotina xudan guhdarî kirin û ji çûyîna dijî Yeroboamê vegeriyan. û Rehoboam li Orşelîmê rûnişt û li Cuhudayê bona xwe parastinê bajaran ava kirin. Bajarên bi dîwar ên li Cuhuda û li Benyamînê ne. Beytlehemê û Eytamê û Tekoayê û Beyt Sûrê û Sokoyê û Adullamê û Gatê û Mareşayê û Zîfê û Adoraymê û Lakişê û Azekayê û Tsorayê û Ayalonê û Hebronê ava kirin. û bircan zeximandin û serokan tedarîka zewêde û rûn û xemrê danîn wan deran. û mertal û rimên mezin ji her bajarê re danîn wan bi zêdeyî zeximandin. û Cuhuda û Benyamîn yên wî bûn. û kahîn û Lewî yên ku li hemûya İsraîlê ne ji sînorên wan ve li cem Rehoboam civiyan. Ji ber ku Lewîyan çêregeh û milkên xwe berdan û hatin Cuhudayê û Orşelîmê ji ber bona ku ji xudan re kahîntiyê nekin, Yeroboam û lawên wî wan avêtin. û bona ciyên bilind û bona nêriyan û bona golikên kuçê kirine ji xwe re kahînan danîn. û ji hemû nîjadên İsraîlê ên ku dilên xwe bi gerîna Xwedayê İsraîlê xudan ve girê dane, bona ku ji Xwedayê bapîrên xwe ji xudan re qurban bike, li pê wan hatin Orşelîmê. û qiraletiya Cuhuda xurt kirin û 3 sal Rehoboamê lawê Silêman xurt kirin. Ji ber ku 3 sal di rêya Dawud û Silêman demeşiyan. û Rehoboam mihalata qîza Abîhayîla qîza Eliyabê lawê Yeseyî û qîza Yerîmotê lawê Dawudê ji xwe re bi jinetî girt. û jê re lawanan îndinê Yewûş û Şemarya û Zaham. û paşî mihalatê Makaya qîza Abşalom stend û jê re Abiya û Atta û Zîza û Şelomîtan îndinê. û Rehoboam ji hemû jin û cariyên xwe zêdetir ji Makaya qîza Abşalom ve hez kir. Ji ber ku 18 jin û 6 cariyê stendin. Ji 28 law û 6 qîzî re bû bav. û Rehoboam Abiyayê lawê Maka ji nav birayên wî bi serweriya Nîserî ji ber ku bona wî bike qral difikirî. û baqilî kir û li welatên hemû Cuhuda û Benyamînê ji her bajarên bi dîwar ve li lawên xwe belav kirin û bi zêdeyî zewêde dan wan. û bona wan li zaf jinan geriyan. Beşa dozdan. Wisa bû ku dema qiraletiya wî zeximî û bi xwe xurt bû, Rehoboam û tevî hemûya İsraîlê dev ji zagona xudan berdan. Wisa bû
جبر کل دجی خودان خاینتیه کرن شیشاکی قراله مصر تاوی 1200 عربین جنگی و 6000 سواری ده 5 سالیا قرار رهوبام ده الکشی اورشلیمه و نتوا که تاوی ویج مصر وهاتن لوبیان سوکیان و حبشان ندهاتن جمارتنه و باجارین به دیوار این جهودا گرتن و هات اورشلیمه و پیغمبر شمایش رهوبام ره و سروک این جهودا این کجبر شیشاک لأورشلیم جویان راهاتن و جوان را گوتن خدا وساد بیجه و من بردان جبر ویایه که من جی و بدسته شیشاک و بردا و سروک این اسرائیل و قرال خو نظم کرن و خدا به دادیه گوتن و دما خدا دید که خو نظم کرن و گوتنا خدا شمایه راهات خو نظم کرن از وان هلاک نکم لیباله ذهنه که خلاصیه بدمان و ده حرسامن به دسته شیشاک و لسر اورشلیم نه رجاندن لیباله بنا کو خدمتامن و خدمت قرال ولاتن فهم بکن دبن کولین وی و شیشاک قرال مصر دجی اورشلیم درکت و خزینه مالا خدان و خزینه مالا قرال راهشتن و برن هر تشتی راهشتن و برن مرتالین زیرین این کو سلیمان وان چکر بونجی راهشتن و برن و قرال رهوبام لدولا وان مرتالین تون چکرن و دان دسته سروکین لشکرین پاریسکر این کو لبندا دریه مالا قرالن و سابو که قرال هر کو دکت مالا خودان پاریسکران دهاتن و واندکشاندن و وانشوندا دانین و ده پاریسکران و دما خو نظم کر بنا کوی بتومی هلاک نکه حرسا خودان سروی وگریا همجی د جهودا ده کارن قنجیا بون و قرال رهوبام خل اورشلیم زخماند و قرالتیه کر جبر کو دما رهوبام بو قرال 41 سالی بو و بنا کو ناو خدای نور و الباجار کو خدان جهمون نژاد اسرائیل و البجارتیه لورشلیم 17 سال قرالتیه کر و ناو دایکاوی نامایا امونی بو و تشته کو خراب کر و جبر کو لگرینا خدان و دل گری ندا و کارن کو رهوبام کرنه کارن ویم پیشینجی کارن ویم پاشینجی مادگوتنن پیغمبر شمایا و ای دوی کو دبینه ده لگورا دورا رگز نه نویساندینه و دنابرا رهوبام و یروبام ده همو روژان ده جنگ بو و رهوبام تاوی باپیرن خوراکت و الباجار داود و هات بناخ کرن و الدولاوی لاوی آبیا بو قرال بشا سیزدان ده 18 سالیا قرال یروبام ده آبیا سر جهودا و بو قرال لورشلیم 3 سال قرالتیه کر و دیاوی قیزا اوریلی گیبه آیی بو و ناوه میکای بو و دنابرا آبیا و یروبام ده جنگ بو و آبیا با ارتشک جزلامین عگید این جنگی تاوی 400,000 زلامین بجارتی و دست به حربه کر و یروبام تاوی 800,000 زلامین بجارتی به زلامین به مترسی و لدجیوی بونا جنگی رزه گریدان و بیا لچیای سمارایما که لچیای افرایمیه به پیاتی سکنی و گود یا یروبام و حموی اسرائیلی من گهداری بکن ما اون پی نزانن که خدای اسرائیل خدان به پیمان آبادین قرالتی سر اسرائیل دایت داود دایوی و لاوین وی لیبله کله سلیمان لاوی داود یروبام لاوی نبات رابو ولدجی افندی خورابو و ظلام والا و بکر نای لجم ویجویان و جبر که رهوبام جوان بو و دلنن بو و هیز نانی که لبروان بسکنه لدجی رهوبام لاوی سلیمان و خورد بون و نها هون لدجی قرالتی خدان یا که دسته لاوین داود دی سکنه دفکرن و هون آجاویک مزنن گولی که انزیرین این که یروبام به الهتی جوره چکرنه جی دنا ودنه ما وکاینن خدان لاوین هارون و لیویان نقوراندن و وکی اصولان توین ولاتندن جخوره کاینان چه نکرن هر کی بگانره کی جوان و حرد برانی بونا که خطرخان بکه وره او ظلام جیان که نه الهان را دکاره ببکاین لیبله امجی خدای ما خدانه و مدب جوی برندان و دمده ده خزمتا خدان ده کاینان لاوین هارون و سر کارین خود لیویه هنه و هر سبه و هر ایوار جو خودان را پیشکشین شوتاندنه و بخورن بین خوش ویدخن و دمه دل سر سفرا پاقش نانی آرامیه و بونا که هر ایوار ویخن شمادان که زیرین و قندیلین وی هنه جبر که ام نوتروانیا خدای خو خودان دکن لیبله و دف جوی بردان و آوای وکی خودت سری ده کاین ویجی مرنه بونا کل دجی و لی بخن ده سوان ده بورین دنگی بلند ددن هنه یا لاوین اسرائیل لدجی خدای باپیرن خو خودان و جنگی مکن جبر که ده کاره و قنج نچه و یروبام پاش و وانزیوراند و دافکی آوید وسا که اولبر جهودا بو لیبله دافک لپاش وان بو و گاوا جهودا لپاش خو نهرد آوای لپیشی آوان و لپاشی آوان جنگ بو جه خودان را قیریان و کاینان لبوریان خستن و ظلامن جهودا قیریان و دما ظلامن جهودا قیریان وسا بو که
خودی البر آبیا و جهودا لیروبام و حمی اسرائیل بقصن ولایل اسرائیل جبر جهودا رویان و خودی واندان دسته وانا و آبیا و نتواوی بلخستنا مزن لوانخستن وسا که اسرائیل به مریتی 500,000 زلام بجارتی کتن به وی آوای لاین اسرائیل دوی دمه دا هاتن بنکتی کرن و لاین جهودا بسر وکتن جبر که خواسپارتن خدای باپیرن خوا خودان و آبیا برا پی یروبام دا و جوی باجاران ستندن بیتلی و نافچین و یشانای و نافچین و افرونه و نافچین و ستندن و دروژن آبیا ده یروبام جاره کدن خورد نبو و خودان لخستو مر لبلی آبیا هر کچو خورد بو و 14 جنیش خورستند و بو باوی 22 و 16 قزی و کارن کو آبیا کرنه این لپیمانه و رین وی و گوتنه وی دشروه پیغمبر ایدو ده نویسان دینه بشه 14 و آبیا توی با پیرن خورا کت و الباجاره داود ده وی بناغ کرن و devlaوی لاوی آسا بو قرار دروژن وی ده ولاد 10 سال راحت کرد و آسا یا که چاوه خدای خو خودان ده قنج و راسته کر جبر که پیشکشین بیان و جیم بلند را کرن و کورن چکاندن و آشران جه کرن و لگرنا خدای باپیرن خو خودان و کرنا زاگون و امرج جهودا را گوتن وش همو باجارن جهودا و جیم بلند و پوتن روژه را کرن و ولاد لبر چاوه و راحت کرد و جهودا باجارن به دیوار آوا کرن جبر که ولاد راحت بو و دوان سالان ده جنگاوی تنه بو جبر که خودان راحتی دابوی و جهودا را گوت انوان باجاران آوا بکن و دیوار و قوله دری و زندان دورنوان چه بکن هین ولات لبر می جبر که مل خدای خو خودان گریان املی گریان و دور و بر آرامی دامه و چکرن و کارن وان قنچو و ارتش آسا بو جهودا 300,000 کسین که رم و مرتال مزن را اشتنه و جبنیامین و 280,000 کسین که مرتال بچوک دکشینن و کوان دشدینن هموین وانا عگیدن دلاویر بون ولدجی وانا زرای حبشی به هزاران لشکران و 300 عربین جنگی و درکتن و هات مارشای و آسا لدجی وی درکت و المارشای دچمت صفاتای ده بونا جنگی ریز بون و آسا بانگی خدای خو خودان کرو گوت یا خودان یکود نافبرا خورتو بهز دا آلیکاری بکه خیلی تنینه یا خودان خدایمه آلیکاری مره بکه جبر که مخواست پارتنه ته وان به ناوه ته لدجی وی آجاوی درکتن یا خودان خدایمه تویی بلا مروف لهمبری ته بسر و نکوه اولبر آسا اولبر جهودا خودان لحبشیان قستن و حبشی رویان و آسا و نتوا کتوی وی بون حتی گراری برا پیواندان و حبشیان او قاسی کسکتن که دوان ده جیان تونه بو جبر کلبر خودان اولبر ارتشاوی شکسته بون و گلکی مالی تالان اکشاندن و الحمو باجارین کل دورا گراری نخستن جبر که لسر وان ترسا خودانه بو و همو باجاران تالان کرن جبر که دناوان ده گلک مالین که ورن تالان کرنه بون لچادرین گایان جی خستن و گلکی میهو دویان آجوتن و وگریان اورشلیمه بشا 15 و روح خدای بسر آزاریای لاوی اودد وهات و درکت بر آسا و جره گوت یا آسا و حمویا جهودا و بنیامین من گوداری بکن هر که هم بخودان ربن او جی بواره به و گرهونلوی بگرن او خواره ده دیتن لبله گرهون ده جوی بردن او جی ده جوه برده و جدمه که دریج و خدای اسرائیلیه راست تونه بو و کاین وانی فرمن تونه بو و زاگون آوان تونه بو لبله دمات تنگاسی خوده بری خدای اسرائیل خودان و لگریا خوابان را دادیتن و دوی دمه ده بنا یکو دردکوه و یکو دکوه خوشی تونه بو لبله سر حموین که دولاتان در رودنن شاشین مزنه بون و نتوی ره و باجار به باجاری و لحب و دن دخستن جبر که خدای به هر توری تنگاسی و وانشاش و متال دکرن لبله هون خورد بن و بلا دستن و سست نبن جبر که بردیلا کارن و هنه و دما آسا وان گوتنان و پیغمبر اودت بهیست قوت edit و الباجارن کجواری حمویا جهودا و بنیامین و اشتیایی افرایم و استندن تشتین مکروه راهشتن و آویتن و پیشکشی خودان یا کلبر ایوان خودان نوکر و حمویا جهودا و بنیامینه و جناوان این کج افرایم و جماناشه و شیمونه و میوانن جواندن جبر دما کدیتن خدایی و خودان پره جی اسرائیل گلکی میوانن لسری و کن بون و 15 سالیا قرالتی آسا ده دماها سومین دل اورشلیم جویان و او روز جمالین تالان اینکو آنین 700 گانیر و 7000 میه چه خودان را قربان کرن
û bona ku bi hemûya dilê xwe û bi hemûya canên xwe li Xwedayê bapîrên xwe xudan bigerin peymanê danîn û dixwaze bila biçûk be, dixwaze bila mezin be, dixwaze bila mêr be, dixwaze jin, her kesê ku li Xwedayê İsraîlê xudan ve negere dê bihata kuştin. û li borî û zirneyan xistin û bi qêrîn û bi dengê bilind ji xudan re sondê dan. û ser vê peymanê hemûya Cuda kêfxweş bûn, ji ber ku bi hemûya dilên xwe ve sondê dabûn û bi hemûya xwestina xwe li xudan geriyan û xwe van re dadîtin û xudan bi dor û berê ve aramiyê dan wan. û Makaya dayika Qral Asa jî ji qralîçetiyê rakir, ji ber bona Aşera putekî mekroh çêkiribû û Asa putê jê kir û kir toz û di newala Kîdronê de wê şewitand. Lê belê ji İsraîlê ve ciyên bilind nehatin rakirin. Hew dilê Asa her tim yek bû û tiştên ku bavê wî pîroz kirine û tiştên ku wî xwe pîroz kirine, zîv û zêrê û feraxan anî mala Xwedê. û heta 35 saliya qraletiya Asa de ceng nebû. Beşa 16 û 36 saliya qraletiya Asa de qralê İsraîlê Başa li dijî Cihuda derket û bona nehêle ku zilam herin cem qralê Cihudayê Asa û jem wî dernekevin, bajarê Ramayê ava kir. û Asa ji xezineyê mala Xudan û mala qral ve zîv û zêr derxistin. û ji qralê Sûriyê Ben Hadadê Kulşamêr û dine reşandin û got: Mîna ku di navbera bavê min û bavê te de hebû, di nava min û te de jî peymanê ye. Avay zîv û zêr ji te reşandim. Here peymana xwe yî bi qralê İsraîlê Başarê yî xera bike ku bila ji ser min vegere. û Ben Hadad qral Asa guhdarî kir û serokên artêşên xwe şandin dijî bajarên İsraîlê û li Îyonê û Danê û Abel-Maymê û li hemû bajarên Embarê ên Naftaliyê xistin. û wisa bû ku dema başa vê yekê bîst, dev ji avakirina Ramayê berda û dev ji karê xwe berda. û qral Asa hemûya Cihudayê girtin cem xwe û kevir û oniyên Ramaya ku başa wê ava dikir kişandin û bi wan ve Geva û Mispayê ava kirin. û di wê demê de Hananiyê ku dibîne hate cem Asayê qral Cihuda û jê re got: Madem ku te xwe spart qralê Sûriye û te xwe nespart Xwedayê xwe xudan, ji ber vê yekê artêşa qralê Sûriye ji destê te ve reviya û xelas bû. Hebeşyan û Lûbyan bi gelekî espan û bi erebeyên cengî ma ne artêşekî mezin bûn. û ji ber ku te xwe spartibû xudan wandan destê te. Ji ber ku çavên xudan bona ku di oxrayên ku dilê wan bûyî re yekin de xurtbûna xwe nîşan bide, li hemûya rûyê erdê ve fir dibe. Tedbîkarî de bêaqiltiyê kir, ji ber ku dê ji niha ve pêv bi te re ceng bên kirin. û Asa ji yê ku dibîne ve hêrs bû û ya vêt girtîgeyê, ji ber ku ji ber vê yekê ji wî hêrs dibû. û di wê demê de Asa ji netewê hin kesan eciqandin. û avay karên Asa, karên pêşîn jî yên paşîn jî avay ev di pîrtuka qralê Cihuda û İsraîlê de nivîsandine. û 39 sal qraletiya xwe de Asa ji lingên xwe ve nexweş ket. Nexweşiya wî dereca zêde de giran bû. Hem jî nexweşiya xwe de nel xudan, hew li hekîman geriyan. û 41 sal qraletiya xwe de Asa mir û tevî bapîrên xwe ra ket. wî digora ku li bajarê Dawûd de bona wî kolanê binax kirin û wî di livînekê bi bêhnên xweş û bi tewr û tewr biharatan li gora karên etaran hatê amadekirin tijî kirî de dirêj kirin û bona wî gelekî tutsiyan vêxistin. Beşa 17 û li devla wî lawê wî Yehoşafat bû qral û li hemberî İsraîlê xwe zexmand û cengewaran danîn hemû bajarên bi dîwar ên Cihudayê û leşkeran danîn warê Cihudayê û bajarên Efraîmê ên ku bavê û Asa wan stendine. û xudan bi Yehoşafat re bû, ji ber ku dirêyên pêşîn ên bapîrê xwe Dawûd de meşiya û li balan negeriya. Lê belê li Xwedayê bavê xwe geriya û nel gora karên İsraîl de emrên Xwedê de meşiya. û xudan qraletiyê destê wî de zexmand û hemûya Cihuda xelatan ji Yehoşafat re anîn û pir serweta wî û mezintiya wî hebû. û dirêyên Xwedê de dilawêr bû û ciyên bilind û aşeran jî ji Cihudayê rakirin. û 3 saliya qraletiya xwe de bona ku di bajarên Cihuda de hînî gel bikin, serokên Ben Hayîl û Obadya û Zekarya û Netanel û Mikaya û tevî wan Lêwîyan, Şemaya û Netanya û Zebadya û Asael û Şemiramot û Yehonatan û Adoniya û Tobiya û Todonya, Lêwîyan û tevî wan Kainan, Elîşama û Yehoram şandin. û li Cihudayê hînî gel kirin û li ceman pîrtuka zagonê ya xudan hebû û li hemû bajarên Cihudayê geriyan û hînî netewê kirin. û tirsa xudan keser hemû qraletiyên welatan ên ku li dora Cihudayê ne û li dijî Yehoşafat cengê nekirin. û hinek ji Filîstyan xelatan û wekî xeracê zîv ji Yehoşafat re anîn. Ereban jî ji wî re keriyan 7,700 hebberan û 7,700 nêrî anîn. û Yehoşafat her ku çû bihêz bû
ul Cihudayê bircan û bajarên Embarê çêkirin. û di bajarê Cihudayê de pir karên wî û li Orşelîmê zilamên wî yên cengê egîdên wî yên dilawêr hebûn. û li gora hejmara malên bapîrên wan ev bûn. Ji Cihudayê serê hezaran serok Adna û tevî wî 300,000 egîdên cesûr. û li cem wî serokê Hohanan û tevî wî 280,000 û li cemî Amasyayê lawê Zikrî ê ku bi dil xweşxwedan re tirxan kiriye û tevî wî 200,000 egîdên bi metirsî û ji Benyamînê Elyadayê ku egîdek cesûr bû û tevî wî 200,000 kesên ku bi kevan û mertalê hatine çekdarî kirin û li cemî Yehozabat û tevî wî 180,000 kesên ku bona cengê hatine arastin. Xeynî leşkerên ku qiral li hemûya Cihudayê wan danîne bajarên bi dîwar ên ku xizmetê ji qiral re dikirin vana bûn. Beşa 18 û zah serwet û mezintiya Yehoşafatê bû û bû mervê Ahab û paşî çend salî da kes Samiriyê cem Ahab û Ahab bona wî û bona netewî ku bîrene pir mîh û gaz serjê kirin û bona ku pevre hilkişin Ramot Gileadê wî xapand. û qiralê İsraîlê Ahab ji qiralê Cihudayê Yehoşafat re got: Gelo tu yê min re here Ramot Gileadê? û wî got: Min mîna xwe bihesibîne û netewa min mîna netewa xwe bihesibîne û em ê cengê de bi te re bin. û Yehoşafat ji qiralê İsraîlê re got: Ez rica dikim pêşiya gotina Xudan bipirse. û qiralê İsraîlê pêxemberan 400 kesî civandin û ji wan re gotin: Gelo em herin Ramot Gileadê cengê ya na ez dev jê berdim. û gotin: Hilkişe û dê Xwedê wê bide destê qiral. Lêbelê Yehoşafat got: Ma xeynî vana li vir pêxemberekî Xudan nîne ku em ji wî bipirsin? û qiralê İsraîlê ji Yehoşafat re got: Yekî din heye, em dikarin bi navdariya wî ji Xudan ve bipirsin. Lêbelê ez ji wî dikerihim, ji ber ku derheqê min de tu carî qenciyê nabêje, tim agahiya xerabiyê de. Ew Mîkayayê lawê îmlayê. û Yehoşafat bila qiral wisa nebêje got. û qiralê İsraîlê bangî karmendekî kir û got: Lez bike, Mîkayayê lawê îmla bîne. û qiralê İsraîlê û Yehoşafatê qiralê Cihuda her yek li ser textên xwe kincên qiral li xwe kirî rûniştin û qada ciyê ketina deriyê Samiriyê de yî rûniştibûn û hemû pêxemberan li ber wan pêxembertiyê dikirin. û Sedekiyayê lawê Kenana ji xwe re qiloçên hestinî çêkirin û got: Xudan wisa dibêje, heta ku Sûriyî biqedin tu ê van qiloçan li wan bixînî. û hemû pêxemberan bi vî awayî pêxembertiyê kirin û gotin: Hilkişe Ramot Gileadê û dê karête qenc derbas bibe, ji ber ku dê Xudan wê bide destê qiral. û şandiyê bona ku bangî Mîkaya bike çûbû pêra axivî û got: Avay, pêxemberan ji qiral re bi devekî qenciyê dibêjin. Ez rica dikim ku bila gotina te jî mîna gotina yekî ji wan be û qenciyê bibêje. û Mîkaya got: Bona mafê Xudanê ku zindî ye, Xwedayê min çi ji min re bibêje ez ê wê bibêjim. û hate cem qiral û qiral jê re got: Mîkaya, gelo em bona cengê herin Ramot Gileadê, an jî dev jê berdim. û jê re got: Hilkişin û dê karên we qenc derbas bibin. û dê wan bidin destên we. û qiral jê re got: Ka ez çend carên din bi te re bidim sondayînê ku tu ê bi navê Xudan xeynî rastiyê tu tiştî nebêjî. û got: Min hemûya İsraîlê mîna mîhên li serê çiyan e û şivanê wan nîne dîtin. û Xudan got: Efendiyê vana nîne, bila herkes bi xweşiyê vegerin malên xwe. û qiralê İsraîlê ji Yehoşafat re got: Ma min ji te re negot, di derheqê min de ne qenciyê, lê dê xerabiyê bibêje. û Mîkaya got: Wê gavê gotina Xudan guhdarî bikin. Min Xudan li ser texta xwe rûniştî û hemûya artêşa ezmanan li aliyê wî yên rast û çepê sekinandî dîtin. û Xudan got: Ma bona hilkişe Ramot Gileadê û jê bikeve, dê kî Ahab bixapîne? û hineka wisa hineke jî wekî din gotin. û ruhek derket û li ber Xudan sekinî û got: Ez ê wî bixapînim. û Xudan jê re got: Kav çi? û got: Ez ê derkevim û devê hemû pêxemberan de bibim ruhekî derewçîn. û got: Tu ê bixapînî û him jî bi ser wî bikeve. Derkeve û wisa bike. û niha avay, Xudan ruhekî derewçîn xistiye devên van pêxemberên te û Xudan di derheqê te de ya xerabe gotiye. û Sedekiyayê lawê Kenan nêzik hat û li gepa Mîkaya xist û got: Ruhê Xudan bona ku bi te re biaxive ji kîjan rêyî ve ji min derbasî te bû? û Mîkaya got: Avay, tu ê di roja ku bona ku xwe veşê re bikeve odeyekî hundirîn bibîne. û qiralê İsraîlê got: Mîkaya bigrin û îşûn da ji serokê bajêr Amon û lawê qiral Yoaş re vegerînin û bibêjin: Qiral wisa dibêje: Vêya bavê jin girtîgehê û heta ku ez bi saxtî vegerim nanê keserê bi wî re bidin xwarin û ava keserê pê re bidin vexwarin. û
و میکایه گوت گر تو خوشی وگری خودم به نافدیتیا من و نگوتیه و گوت یا نتونو هنگشت ببیزن و قراله اسرائیل و یهوشافاط قراله جهودا هلکشیان راموت گیلاده و قراله اسرائیل یهوشافاط را گوت از شوره خو بگوهرم و بکویم جنگی لیبله تو کنجه خو لخو بکه و قراله اسرائیل کنجه خو گوهر تو کتن جنگی و قراله سوریه جسروکین عربین خورب گوتنا نه بچوک نه جیمزن تنه قراله اسرائیل را جنگی بکن امر کربو و سابو که دما سروکین عربین یهوشافاط دیتن گوتن قراله اسرائیل اوه و بنا کل دجی وی جنگی بکن زیورین ویالی و یهوشافاط قیریا و خدان آلیکاری بیره کر و خوده وانجوی چوت کرن و سابو که دما سروکین عربین دیتن که او نه قراله اسرائیلی جپیوی وگریان و ظلامک بی نشانستندن اکوان اکشاند و جین که زرخیم وی دگه جنر لقراله اسرائیل خست و قرال جه عربوان خوره گوت حفصار بزی برینه و منجارتش و درخینه جبر که از بگرانی بریندار بوم و جنگ وی روژه زیده بو و قراله اسرائیل حتی واری لدجی سوریه یان ده عربه خوی جنگی ده لبر خدا و دمین که روژ هر آوا ده مر بشا 19 و یهوشافاط قراله جهودای بخوشی وگری اورشلیم مالاخوه و لاوه هانانی یک و دبینه درکت پیشیاوی وش قرال یهوشافاط را گوت بوناته گلو آلیکاریا بخرابان ره و جین که جه خودان و دکرهن حسکرن حوجت که جبر ویه که لسر ته جعالی خودان و حرسه لتوی ویه که دته ده تشتین قنجاتن دیتن جبر که تا آشرن جولات و راکرن و آویتن و دل خوابونا لگرنا خوده آماده کر و یهوشافاط لورشلیم ما و دیسا جبر شبایه حتی چیایی افرایم درکت ناو نتوی و هم وگراندن خدای با پیرمون خودان و الولید جهمو باجارین به دیوار این جهودای باجار به باجار سروران دانین وش سروران را گوتن کال چه چکرنا خواب نیرن جبر که هون نبونا مروف بونا خودان سروریه دکن و دکاری دارازی ده او بوری و نها بلا سروه ده ترسا خودان هبه بالا خوابدن و بکن جبر کل جم خدای ما خودان نحقی آنجی خاطر حسباندن آنجی برتیستندن نینه و یهوشافاط بونا کرنا دارازین خودان و بونا دوزان لورشلیم جی جلویان وشکاینان وش سر مالن با پیرین اسرائیل و دانین و وگریان اورشلیمه و امر داوان و گوت به وی آوایی هونه بترسا خودان به دلسوزیه و بدلکی تومی بکن و ده هر دوزا براین و این که ده باجارین وی ده رودنن این که جوره ورن دخوازه بلاد نوا خوین و خوینه ده به دخوازه جی بلاد نوا شریعت و امر و زاگون و دارازیان ده به وان بپارزن که بلال دجی خودان نسوجدار بن و بلال سر و بسر برایم و حرس نیه و سابکن و هونه بسوج نبن و آوای بنا هر کاری خودان آماریای سروکاین و بنا هر کاری قرال زباد ایلاوی اسماعیل سرور مالا جهودای لسر ونه و دی لوی لبر و ببن کارمند خورد بن و بکن و بلا خودان بزلام قنج ربه بشابستان و پاشی و او سابو که لاوین مواب و لاوین آمون و تبیان هنه کنجا آمونیانن بنا کل دجی یهوشافاط جنگی بکن هاتن و ظلامان هاتن و یهوشافاط را گیاندن و گوتن جه بحری و دتر جه سوریه لدجی تا آجاویک مزنتین و آوای او لحظات سون تمارینه او انگدیه و یهوشافاط ترسیا و دست بلیگرینا خودان کر و الحمویا جهودای بانگا سیر و روژی گرتنی کر و جهودا بنا کش خودان و آلیکاری بخوازن جویان جه همو باجارین جهودای جی بنا لیگرینا خودان آتن و یهوشافاط لمالا خودان لبر حوشانو د نوا جواکا جهودای و اورشلیم ده سکنی و گوت یا خودان خدای با پیرین ما یکو لعزمانان خدای نتوی و یکو لسر همو قرالتی نتوین سرور نتوی و قدرت و زورداری دستین تدنه و تو کس نکار الهمبیر تبسکنه یا خدای ما یکو کسین لوی ولاتی رو دنن جبر نتوات اسرائیل قوراندنه و به آبادینی دایه نجادا دوست ابراهیم نتوی اولور رو نشتن و بونا تلور جناوی تر پرسکه اک چکرن و گوتن گر آسی و شور قضا و با آنجی خلاب سرمه و وره لبر و ماله اولبر تبسکنن جبر که ناوی تدوی خانیدهی و تنگاسیا خود اشتره بقیرن و تیبه بیزه و خلاص بکه و نها آوای دماج مصر و دهاتن لاوین آمونه که تنهشتن اسرائیل بکه و نواوان و جمعان چوت ببن و بین هلاک کرن و موابیان و ین کلچیای سیرینه بهاتنا که مجملکه تیب میراسی دائمه بقورینن آوای برسواته بچه آوایی ددن مه
یا خدای me, ma tu yê daraziyê li wan nekî, ji ber ku li dijî vê ajavaya mezin ya bi ser me ve tê, hêza me nîne û em nizanin ku ka em ê çi bikin. Hew çavên me li ser te ne. û hemûya Cehuda tevî pitikan, pîrekan û lawên xwe li ber xudan sekinayî bûn. û di nava civakê de bi ser ya hayî zêlê Lewî, yê lawê Zekarya, lawê Benaya, lawê Mattanya, lawê Yehîyelê ku ji lawên Asafê ruhê xudan hat û got: Hemûya Cehudayê û yên ku li Orçelîmê rûdinin û tu, Qral Yehoşafat, baş guhdarî bikin. Xudan ji were wisa dibêje: Ji ber vê ajawaya mezin metirsin û nekevin bêzariyê. Ji ber ku ceng neya we, hew ya Xwedê yî. Sibê dakevin hemberî wan û avay. Ew ji kaşa tisî sêl dikişin û hûn ê dawiya Newalê de li ber çola Yerûelê wan bibînin. Ê ku di vî şerî de cengê bike nehûnin. Ya Cehuda û Orçelîm, rêz girê bidin û bisekinin. Tevî xwe xelasiya xudan bibînin. Metirsin û nekevin bêzariyê. Sibê li dijî wan derkevin, ji ber ku xudan bi were yî. û Yehoşafat bi ser rûyê xwe ve xwe avêt erdê û hemûya Cehudayê yên ku li Orçelîmê rûdinin, bona ku perîstinê ji xudan re bikin, li ber xudan secde kirin. û ji lawên Kohatyan û ji lawên Korahiyan Lewîyan, bona ku bi dengê bilind hemdê ji Xwedayê İsraîlê xudan re bikin, rabûn ser pêlan. û sibeyê zû rabûn û derketin çola Tekoayê û gava derketin Yehoşafat sekinî û got: Ya Cehuda û yên ku li Orçelîmê rûdinin, min guhdarî bikin, bi Xwedayê xwe xudan bawer bikin û hûn ê dewledariyê de bin û pêxemberên wî bawer bikin, dê karên we rast here. û paşî ku bi netewêrê şêwîrî yên ku qesîdeyan ji xudan re dixwînin danîn, da ku dema derkevin pêşiya artêşê bila bi xemleyên pîroz ve şikriyê bikin û bibêjin: Şikriyê ji xudan re bikin, ji ber ku xêra wî abadî ne. û dema bi strînê dest bi şikriyê kirin, xudan li dijî lawên Amon û Moabiyan û çiyayiyên Seîrê ên ku dahatin Cehudayê kemînê danî û hatin lêxistin. Ji ber ku lawên Amon û Moabiyan bona ku çiyayiyên Seîrê helaq bike û bi tûmî tune bikin, li dijî wan rabûn û gava gelê Seîrê qedandin, bona ku xwe bi xwe helaq bikin, alîkariyê pevre kirin. û dema Cehuda gihaştin quleyan û tirvanya çolê li wê ajaveyê nihêrtin û avay. Ew laşên ku ketine erdê bûn û kesî ku bireve û xelas bibe tune bû. Dema Yehoşafat û netewa wî bona bibezin malê talanê hatin, di nav wan de pir mal û laşan û tiştên bi qîmet dîtin û wan heta ku bona xwe nikarbin bikişînin tazî kirin û sê roje di bezandina malê talanê de bûn, ji ber ku pir bû. û roja çaremîn di newala Beraka de civiyan, ji ber ku li wir xudan pîroz kirin. Ji ber vê yekê navê newala Beraka li wir kirin. Heta îro jê wisa ye û hemû zilamên ji Cehuda û ji Orçelîmê ne, wekî Yehoşafat li serê wan be, bona ku kêfxweşiyê vegerin Orçelîmê şûn da hatin, ji ber ku xudan li ser neyarên wan kêfxweşiyê dabû wan. û bi santûran û bi çenkan û bi boriyan hatin Orçelîmê, mala xudan. û dema hemû qiraletiyên welatan bihîstin ku xudan li dijî neyarên İsraîlê ve cengê dike, tirsa Xwedê ket ser wan. û welatê Yehoşafat gihaşt aramiyê, ji ber ku Xwedayî wî bi dor û berî rehetiyê dawî. û Yehoşafat li ser Cehudayê qiraletiyê kir. Dema bû qiral 35 salî bû û li Orçelîmê 25 sal qiraletiyê kir. û navê dayîka wî Azûbaya qîza Şîlhî bû û dirêya bavê xwe Asa de meşiya û ya çavê xudan de rast kir û jê şaş nebû. Lêbelê ciyên bilind nehatin rakirin û netewe hîn dilên xwe ji Xwedayê bapîrên xwe re amade nekiribûn. û karên Yehoşafat ên li peymane, karên wî yên pêşîn jî, yên paşîn jî, avay ew di dîroka ye û yê lawê hananî, ya ku derbasî pirtûka qiralên İsraîlê bûyî de nivîsandîne. û paşî wê Yehoşafatê qiralê Cehudayê bi Ahazyayê qiralê İsraîlê ê ku di karê xwe de xerab e li hev kirin. û bona çûyîna Tarşîşê çêkirina keştiyan de bi hev re li hev kirin û li Esyon-Geberê keştiyan çêkirin. û Elîezerê lawê dodava hûnê ji Mareşayî li dijî Yehoşafat pêxembertiyê kir û got: Ji ber ku tel Ahazya li hev kirin, xudan karên te xera kirin. û keştî perçe perçe bûn û nikarîbûn ku biçin Tarşîşê. Beşa bîst û yekan. û Yehoşafat tevî bapîrên xwe raketin û li bajarê Dawud li cem bapîrên xwe hate binavkirin û li devla wî lawê wî Yehoram bû qiral. û birayên wî lawên Yehoşafatê bûn: Azarya û Yehîyel û Zekarya û Azarya û Mîkael û Şefatya. Vana gişt lawên Yehoşafatê qiralê İsraîlê bûn. û bavên wan tevî bajarên bi dîwar, ên ji Cehudayê xelatên mezin, ên ji zîv û zêr û ji tiştên bi qîmetin dan wan, lêbelê qiraletiyê da Yehoram, ji ber ku ew lawê yekemîn bû. û gava Yehoram di şûna bavê xwe de bû qiral û xurt bû,
hemû birayên xwe û hinekên ji serokên İsraîlê ne jî bişûr ve kuştin. Dema Yehoram bû qral 32 salî bû û li Orşelîmê 8 sal qiraletiyê kir. û mîna ku mala Ahab kiriye ew jî diriya qiralên İsraîlê de meşiya. Ji ber ku jinavî qîza Ahab bû û ya ku çavê Xudan de xerabe kir. Lêbelê ji ber peymana ku Xudan bi Dawîd re kiriye û ji ber weda ku dê hemû rojan de çirayekê bide wî û lawên wî kiribû, nexwest ku mala Dawîd helak bike. Di rojên wî de Edom serî da û ji bin destê Cihûda derket û yekî ser xwe kirin qiral. û Yehoram tev serokên xwe hemû erebeyên cengê li ceman derbas bû û şevê rabû û li Edomiyên ku dor lê girtine û serokên erebeyan xistin. Bi vî awayî Edom serî da, heta îroj ji bin destê Cihûdayê derketine. Wê gavê Libna jî de heman demê de serî da û ji bin destê wî derketin. Ji ber ku dev ji Xwedayê bapîrên xwe Xudan berdabû. Li çiyayên Cihûdayê jî ciyên bilind çêkirin û biyên ku li Orşelîmê ve Rûdinin re zinê dan kirin û Cihûdayê jî ji rê derxist. û jê re ji pêxember Elyas ve ev nivîsat. Xwedayê bapîrê te Dawîd Xudan wisa dibêje. Madem ku tu dirêyên bavê xwe Yehoşafat te û dirêyên Asayê qiralê Cihûdayê de nemeşiya, lêbelê tu dirêyê qiralên İsraîlê de meşiya û biyên ku li Cihûdayê û li Orşelîmê ve Rûdinin re mîna ku mala Ahab dike zinê da kirin û ji mala bavê xwe birayên xwe îş te qençtirin kuştin û avay. Dê Xudan bi lêxistinekî mezin li netewa te û lawên te û jinên te û li hemû malên te vebixin. û ji ber nexweşiyê heta ku roj bi rojê rêviyên te derkevin, tu yê bi nexweşiya rêviyê zehf nexweş bikeve. û Xudan li dijî Yehoram rihê Filîstyan û erebên ku li kêleka Hebeşan hişyar kirin. û li dijî Cihûdayê derketin û qelişandin û ketin hundir û hemû malê ku di mala qiral de yî, him jî lawên wî û jinên wî birin û xeynî lawên wî yê herî biçûk ye û ahas, tu lawê wî neman. û paşî ku vana hemûyan çêbûn, Xudan ji rêviyên wî bi nexweşiya ku baş nabe li wî xist. û wisa bû ku her ku dem derbas bû, paşî 2 salî ji ber nexweşiya wî rêviyên wî derketin û bi nexweşiyên xerab ve mirin. û netewa wî mîna ku ji bapîrên wî re tusiyê vêxistin, bona wî vênexistin. Dema bû qiral 32 salî bû û li Orşelîmê 8 sal qiraletiyê kir û ji koşkirina wî re hewşbûyî nehat gotin û wî li bajarê Dawîd ve binax kirin. Lêbelê di gorên qiralan de binax nekirin. Beşa 22 û yên ku li Orşelîmê Rûdinin li devla wî lawên wî yê herî biçûk Ahazya kirin qiral. Ji ber nijdeya ku bi ereban re hatiye artêşgehê hemû yên mezin kuştibûn û Ahazyayê lawê Yehoramê qiralê Cihûdayê bû qiral. Ahazya dema bû qiral 42 salî bû û li Orşelîmê salekî qiraletiyê kir û navê dayika wî Atalyaya qîza Omrî bû. Ew jî di rêyên mala Ahab de meşiya, ji ber bona ku xerabiyê bike dayika wî şîretan didan wî. û mîna mala Ahab yê ku çavê Xudan de xerabe kir. Ji ber ku bona helakbûna wî paşî mirina bavê wî wana şîreta didan wî. Bi şîreta wan ve meşiya û tevî Yehoramê qiralê İsraîlê ê lawê Ahab re bona ku li Ramot Gileadê li dijî qiralê Sûriya Hazayel cengê bike çû û Sûriyan Yoram birîndar kirin. û ji ber birînên ku deman Ramayê li dijî qiralê Sûriya Hazayel cengê kiriye stendine, bona ku baş bibe vegeriya Yizreîlê û Azaryayê lawê Yehoramê qiralê Cihûda, bona ku Yehoramê lawê Ahab ê ku li Yizreîlê yî bibîne daket, ji ber ku nexweş bû. û hatina Ahazya ya cem Yehoram û helakbûna wî ji Xwedê bû. Ji ber ku dema hat li dijî Yehûyê lawê Nîmşiyê ku bona mala Ahab ji rehê ve jê bike, Xudan wî mez kiriye, tevî Yehoram derket. û wisa bû ku dema Yehû li mala Ahab re daraziyê danî cih, serokên Cihûdayê û biraziyên Ahazya di xizmetkirina Ahazya de dîtin û wan kuştin. û li Ahazya geriya û gava ew li Samiriyê xwe veşartî bû, bi wî girtin û ji Yehû re anîn û wî kuştin û wî binax kirin. Ji ber ku gotin, lawê Yehoşafatê bi hemûya dilê xwe li Xudan geriyayî ye. û di mala Ahazya de hêza ku bi qiraletiyê bigire nema. û dema Atalyaya dayika Ahazya kuştina lawê xwe dît rabû û hemûya nîjada qiral ya mala Cihûda tune kirin. Lêbelê qîza qiral Yehoşabat Yoaşê lawê Ahazya girt û ji nava lawên qiral ên ku hatine kuştin wî dizî û wî û dadika wî xistin odaya livînan. Yehoşabata pîreka Kayîn Yehoyada û qîza qiral Yehoram e, ji ber ku ew xuşka Ahazya bû, bi vî awayî bona ku wî nekuje ji Atalyayê wî veşart û tevî wan 6 sal di mala Xwedê de veşartîma û Atalya li ser welêt ve qiraletiyê kir. Beşa 23
U sala heftemîn de Yehoyada quvvet edît û bi serokên Sedan, Azaryayê lawê Yehoram û Smaîlê lawê Yehohanan û Azaryayê lawê Obed û Masayayê lawê Adaya û bi Elîşafatê lawê Zikrî ve peymanê danîn. û li Cihudayê geriyan û li hemû bajarên Cihudayê Lêwîyan û serokên malên bapîrên İsraîlê dan hev û hatin Orşelîmê. û hemûya civakê li mala Xwedê bi qral re sondê dan û ji wan re gotin, avay mîna ku Xudan derheqê lawên Dawud te gotiye, dê lawê qral qraletiyê bike. Kare ku hûn ê bikin ev e, ji we ji kahîn û Lêwiyên ku roja sebtê dikevin, ji sisêyan yek dê bin dergevanên şêmûgê, ji sisêyan yek di mala qral debin û ji sisêyan yek dê deriyê bingehê debin û dê hemûya netewê di hewşên mala Xudan debin. Lêbelê xeynî kahînan û Lêwiyên ku xizmetê dikin, bila tu kes nekevin mala Xudan. Dê ew bikevin, ji ber ku pîrozin. Lêbelê dê hemû netewê noturvaniya mala Xudan bigirin. û Lêwîyan her yek çekên wan dest te, dê dor û berên qral bigirin û her zilamê ku bikeve malê, bila bête kuştin û hundema qral bikeve û derkeve tevî wî bibin. û Lêwîyan û hemûya Cihudayê li gora her tiştên ku Kayîn Yehoyada emir dayîne kirin. Yên ku roja sebtê dikevin û yên ku roja sebtê derdikevin, her yek zilamên xwe raiştin, ji ber ku Kayîn Yehoyada rê neda taximan. û Kahîn Yehoyada riman û mertalên biçûk û mertalên mezin dan serokên Sedan. Wana ji berê de yên qral Dawud bûn û mala Xwedê de bûn. û wekî çekên her kesî di destê wan debin, hemûya netewê ji aliyê rastê malê heta aliyê çepê di dirêjiya pêşkeşîgehê û malê de bi dor û ber danîn cem qral. û lawê qral derxistin û tacê danîn ser serê wî û şehdeyiyê dan wî û wî kirin qral û Yehoyada û lawên wî mest kirin û bijî qral gotin. û dema Atalya dengê netewa ku banz didin û çepkan ji qral re lê dixin bihîstin, hate mala Xudan cem netewê û nihêrt û avay. Qral li cihê ketinê li cem stûna xwe û serokan û yên li boriyê dixin li cem qral disekinîn û hemûya neteweya welêt kêfxweş dibûn û li boriya dixistin. Qesîdevanan jî li haletên musîkê dixistin û rêveberiya strana şikriyê dikirin. û Atalya kincê xwe çirand û bang kir. Xayîntî, xayîntî! û Kayîn Yehoyada serokên Sedan ên ku li cem leşkeran bûn derxistin û ji wan re gotin, ji nava refan vê pîrekê derxînin û her zilamê ku pê wê werin bila bişûr ve bête kuştin, ji ber ku Kayîn wê di mala Xudan de nekujin gotibû. û ji pîrekê re rê vekirin û dema ji deriyê Hespaniya mala qral diketindir wê li wir kuştin. û Yehoyada bona di navbera xwe û hemûya netewê û qral de bona ku bibin netewa Xudan peymanê danî. û hemûya netewê çûn mala Baal û wê xera kirin û pêşkeşîgehên wê û pûtên wê perçe kirin û Kayînê Baal matan li ber pêşkeşîgehan kuştin. û Yehoyada karmendê mala Xudan danîn bin destên Kayînên ku Dawud wan di mala Xudan de bi çînan ve cihê kirine û Lêwîyan vana pêşkeşîgehên şewitandinê ên Xudan mîna ku di zagona Musa de hatiye nivîsandin, li gora sazûmana Dawud bi kêfxweşiyê û musîkiyê ve pêşkeşî bikin bûn. û bona yekî ku ji ber her yek sedemê mindar bûye nekeve, dergevanan danîn deriyê mala Xudan. û serokên Sedan û yên ku pêşvetên û waliyên netewê û hemûya netewa welêt raiştin û qral ji mala Xudan ve danî û ji deriyê jorîn ve derbas bûn û hatin mala qral û qral li ser texta qraletiyê ve dan rûniştin. û hemûya netewa welêt kêfxweş bûn û bajar bêdeng bû û bişûr ve Atalya kuştibûn. Beşa 24 Dema Yoaş bû qral hev salî bû û li Orşelîmê 4 sal qraletiyê kir û dayika wî ji Berşeba bû û navê Tisîbya bû. û di hemû rojên Kayîn Yehoyada de Yoaş ya ku çavê Xudan de rastê kir. û Yehoyada du jinî jê restendin û bû bavên lawan û yê qîzan. û paşî vê wisa bû ku Yoaş nûkirina mala Xudan xist dilê xwe û Kayînan û Lêwîyan civandin û ji wan re gotin, derkevin bacarên Cihudayê û bona ku mala Xwedayê xwe her sal biselihînin, ji hemûya İsraîlê ve zîvê bidin hev û di vî karî de lez bikin. Lêbelê Lêwîyan lez nekirin. û qral bangî Yehoyadayê serokê Kayînan kir û jê re got, ma çima te ji Lêwîyan naxwestin ku bila nerxa ku Musayê qûlê Xudan û civaka İsraîlê bona çadira şadeyiyê danîne ji Cihudayê û ji Orşelîmê bînin? Ji ber ku lawên wê pîreka xerab yên Atalya mala Xwedê xera kiribûn û hemû tiştên pîrozên mala Xudan jî dabûn baalan. û qral emir da û sindoqekê çêkirin û wê danîn deriyê mala Xudan, yê derve. û nerxa ku Musayê qûlê Xwedê li çolê danîbû ser İsraîlê, ji bo ku bona Xudan bînin li Cihudayê û li Orşelîmê bang kirin.
و حمویا سروکان و حمویا نتوی کیف خوش بون و آنین و حتی که صندوق تجیبو آویتن اندره وی و سابو که دماب دسته لیوی یان صندوقش کارمندین قرار را آنین و پر زیبته ده دیتن کاتبه قرال و کارمند سروکاین هاتن و صندوق والا کرن و راشتن و دی سادانین جین وی هر روز او ساده کرن و پر زیب دان هف و قرال و یهویا دا و دان کسین که کاری خدمت مالا خودان دکرن و بونا نو کرنا مالا خودان به حق دستی آوا کرن و خراتان و بونا تعمیر کرنا مالا خودان کارکر نسن و تونجه گرتن و کارکران خبات کرن و دسته وان ده کارین نو کرنه پیش وچو و مالا خوده آنین روشاوی بری و زخم آندن و دما قداندن زیوه کجبر ماییه آنین بر قرال و یهویا دا و ویا بونا مالا خودان فراغان بونا خدمت و بونا پیشکشی کرنا پیشکشیان فراغان و کفچیان و فراغن زیر و زیف چکرن و ده همو روژن یهویا دا هر تم دمالا خودان ده پیشکشین شوتاندن پیشکش کرن لبله یهویا دا کال بو و جروجان re تر بو و مر دما مر 130 سالی بو و ویل باجار داوت لجم قرالان بناخ کرن جبر که لإسرائیل و ده اغرا مالا خوده ده قنجیه کربو و پاشی مرنا یهویا دا سروکین جهودا هاتن و البر قرال و خوار بون و گاوه قرال وان گهداری کرن و دج مالا خدای باپیرین خو خودان بردان وج آشران وج پوتان را قلتیه کرن وج بر و گناه وان هر سال سر جهودای و اورشلیمه تبی ویا بوناک وان بزیورین خودان جوان را پیغمبر انشاندن و ده جوان شعدهیه کرن لبله گه ندانوان و روح خدای بسر زکریای لاوه کاین یهویا دا وهات و دنابرا نتوه ده لجیه کی بلند سکنی و جوان را گوتن خدای وساد بیجه ما چما هونجا امرین خودان ویده تر در باست بن و کارین و قجنارن جبر که و devj خودان بردان ویجی devj هو بردان ول دجی وی düzen دانین و به امر قرال وی حوشا مالا خودان ده کوران رجماندن به وی اوای قرال یواش خیرا کو باوی زکریا یهویا دا جره کریه ده بیرا خود نانی و لاوی کشت و دما دمر بلا خودان ببینه و لی بگره گوت و سالوه گره ده او سابو که ارتشا سوریه لدجی وی رابو و هاتن جهودای و اورشلیمه و جناوا نتوی همو سروکی نتوی علاق کرن و همو مالی تالانی این کجوان ستنده بون جقرال شامه رشاندن ارتشا سوریه یان بکیم زلامی آتı بون لی خودان ارتش کی زحف مزن دا دستین وان جبر که وانا خدای باپیرین خو خودان بردا بون به وی آوائی وانیو اشتان جزا کرنه و دماز جمعی چون وان دروشکی گرانده وی بریندار شون داشتن کولین وی جبر خوینا لاوین کاین یهویا دا دلوین وی دا وی کشتن و عمر ویل باجار داود و بناخ کرن لبلد گورن قرالان ده بناخ لکرن و ین کل دجوی دکو دولاوی دانین وانانه زاباده لاوی شیما اتی پیرکا امونی و یهوزاباده لاوی شیمریتا پیرکا موابی دما مرو ور زیدهیا ایکازن کو جوان و جلاوی وان را هاتنه کرن و دیس آوا کرنا مالا خوده آوای او دو شیروویا پیرتکا قرالن ده نویساندینه اول devlavi lavevi Amasya bu kral. Beşa 25 Dema Amasya bu kral 25 sali bu. Ul Orşelime 29 sal kraletiye kir. U dayika vic Orşelime bu. U naveve Yehoad dan bu. U yekut çave xudan der rast sekir. Lebele neb hamuyadil. U sabu ku dema kraletil servi zakhmi koleyin xwe yen ku li bavevi kral xisne kuştin. Lebele laven wan ne kuştin. Hev minakul zagone de minakul pirtuka Musa da atiye nivîsandin kir. Çawa ku xudan emir daye û gotiye dê bav bona lavên xwe nemirin û lav bona bavên xwe nemirin hew dê herkes bona sucê xwe bimre. û Amasya cihudayê civandin û wan hemûya cihudayê û Benyamînê li gora malên bapîran li gora serokên hezaran û li gora serokên sedan rêz bûn û yên ku 20 salî û jê mezintirin jimartin û wan 300 hezar zilamên bijartî ên derdikevin artêşê û rum û mertalê mezin radeyêlin dîtin. û 100 talan zîv heqdestî ji İsraîlê 100 hezar egîdên bi metirsî girtin. Lêbelê zilamekî Xwedê hat û jê re got: Ya qral, bila artêşa İsraîlê tevî te neçin, ji ber ku Xuda ne bi İsraîlê û bi hemûya Efraîm re ne. Lêbelê ger tu here egîdiyê bike bona cengê xurt bibe. Dêl ber neyarê te Xwedê te bixîne. Ji ber ku di Xwedê de bona alîkariyê û bona xistinê qudretê ye. û Amasya ji zilamê Xwedê re got: Lêbelê divê bona 100 talantê ku dayîma artêşa İsraîlê çi bê te kirin? û zilamê Xwedê got: Xudan dikare ji vêya zêdetir bide te. û Amasya wan artêşa ku ji Efraîmê jê re hatiye bona ku herin ciyên xwe cuda kirin. Ji ber vêya li dijî cihudayê hêrsa wan zaf sor bû û bi hêrsa sor vegeriyan ciyên xwe. û Amasya xurtayiyê dît û netewê xwe birin û çûne wela xwe
و jlavên seyr ve li 10,000 kesî xistin. û lawên Cihuda bi zindiyî jî 10,000 kesî ajotin û wan birin serê latê û serê latê ve avêtin jêrîn û gişt perçiqîn. Lê belê zilamên artêşa ku Amasya bona pêre neçin cengê wan şûnda zîvirandibûn, ji Samîriyê heta Beyt Horonê êrişî ser bajarên Cihudayê kirin û ji wan li 3,000 kesî xistin û pir malê talanê raiştin. û paşê ku Amasya li Edomyan xistin û vegeriya wisa bû ku îlahên lawên seyr anîn û wan ji xwe re wekî îlah bin çıkandin û li ber wan xwar bû û ji wan re bi xurê vexistin. û li dijî Amasya hirsa Xudan sor bû û jê re pêxemberekî şand û ew jê re got: Ma çima tel îlahên wê neteweyê geriya? Wan netewa xwe ji destê te ve xelas nekirin. û wisa bû ku Demaşq qral re digot Amasya jê re got: Ma me te ji qral re kirin şîretkir? Dev jê berde. Ma çima tu yê bêtelê xistin? û pêxember dev jê berda û got: Ez dizanim ku Xwedê bona helaqkirina te biryarî daye, ji ber ku te vêya kir û şîreta min guhdarî nekir. û qralê Cihudayê Amasya şêwirî û ji qralê İsraîlê Yoaşê lawê ya û Ahazê lawê Yehû reşand û were em rû bi rû bi hev re dîtinekê bikin got. û qralê İsraîlê Yoaş ji qralê Cihudayê Amasya reşand û got: Deviya ku Lübnanê ji dara erzêya Lübnanê yeşandiye, qîza xwe bi jinetî bide lawê min gotiye. û heywanekek beyarê ya Lübnanê derbas bû û deviyê di bin lingên xwe de eciqand. Avay, tu dibêjî ku mel Edomê xistine û bona pesnayiya dilê te bilind dike. Nihal mala xwe rûnê. Ma çima tu bona ku tevî Cihudayê bikeve xwedavêja asîvê? Lê belê Amasya guhdarî nekir, ji ber bona ku bide destê neyarên wî ev kar ji Xwedê ve bû, ji ber ku li îlahên Edomê geriya bûn. û qralê İsraîlê Yoaş derket û pêra qralê Cihudayê Amasya li bajarê Beyt Şemeşa Cihudayê rû bi rû hev dîtin. û Cihuda li ber İsraîlê xera bû û herkes reviyan çadırên xwe. û qralê İsraîlê Yoaş qralê Cihudayê Amasyayê lawê Yoaşê lawê ya û Ahaz li Beyt Şemeşê girt û yanî Orşelîmê û dîwarê Orşelîmê ji deriyê Efraîmê heta deriyê Qozikê 400 gezî xera kirin. û li mala Xwedê hemû zêr û zîv û hemû feraxên ku di destê Obed Edom dene û hemû xezineyên mala qral û gerewan raiştin û vegeriya Samîriyeyê. û qralê Cihudayê Amasyayê lawê Yoaş paşî mirna qralê İsraîlê Yoaşê lawê ya û Ahaz 15 sal jiyana xwe domand. û karên Amasyayê yên şûnda mayîne, karên wî yên pêşîn jî yên paşîn jî avay maw di pirtika qralên Cihudayê û İsraîlê de nenivîsandîne. û ji destpêka ku Amasya ji pê Xudan ve çewt bûyî li Orşelîmê jê re dek û dolav danîn û reviya Lakîşê. Lê belê li pê wî şandin Lakîşê û li wir wî kuştin. û îl ser hespan anîn û îl bajarê Cihudayê li cem bapîrên wî binax kirin. Beşa 26 û hemiya Cihudayê Uziya girtin û ew 16 salî bû û li devla bavê û Amasya wî kirin qral. Yê ku elo tava kiriye ew e û paşî ku bi bapîrên xwe qiralan re radiket wê dîsa anî bin serveriya Cihudayê. Dema Uziya bû qral 16 salî bû û li Orşelîmê 52 sal qiraletiyê kir û dayika wî ji Orşelîmê bû û navê Yekîlya bû. û li gora her tiştên ku bavê wî Amasya çêkirine yên ku çavê Xudan de rastin kirin. û di rojên Zekaryayê ku di zanîna Xwedê de wî perwerde dike dest bi lêgerîna Xwedê kir û di rojên ku li Xudan digeriya de Xwedê karî wî serfiraz kir. û derket û li dijî Filîstiyan cengê kir û dîwarê Gatê û dîwarê Yabne û dîwarê Aşdodê xera kirin û li welatê Aşdodê û di nava Filîstiyan de bajara nava kirin. û li dijî Filîstiyan û li dijî Erebên ku li Gur Baalê rûdinin û li dijî Munyan Xwedê alîkariyê bîre kir. û Amonyan xelatan dan Uziya û heta ciyê ku ketina Misrê navê wî belav bû. Ji ber her kuçû xurt bû. û Uziya li Orşelîmê ser deriyê Qozikê û ser deriyê Newalê û ser quncika dîwar quleya nava kirin û wan zexmandin. û li çolê quleya nava kirin û gelek sarıncan kolan. Ji ber ku li Şefalayê û li deştê pir heywanên wî û li Çiyayê û li Karmelê cotkar û rezvanên wî hebûn. Ji ber ku ji axê hez dikir. û artêşa Uziya ya ku cengê dikir hebû. Di bin destê Hananyayê ji serokên qiralin de li gora jimartina bi destên katîb Yeîyel û karmend Maaseya hatin çêkirin liq bi liq derdiketin cengê. Hemûya serokên mala bapîran hejmara egîdên bi metirsî 2600 bûn û di bin destê wan de bona ku li dijî neyar alîkariyê bi qiral re bikin artêşek 37500 kesî ya bi qewetekî mezin cengê dike hebûn. û Uziya ji wan re ji hemûya artêşê re mertalan û riman û serîkan û zirxan û kevanan û kevirên qusikê amade kirin. û li Orşelîmê ji bo tîr û kevirên mezin bavêjin bona li ser qule û qozikan bisekinin makîneyên ku bi destê zilamên bi huner ve hatine nûvedan kirin çêkirin. û navê wî heta dûra belav bû.
Jiber heta ku qayotê bibîne jêre mînakek şaşkirî alîkarî hate kirin. Lêbelê dema quwetê dît dilê Yûsa bilind bû ku geşt helaqê û dijî xwedayê xwe xudan xayintiyê kir. Jiber bona ku bixurê ser pêşkeşiya bixurê vê xe ket perestgeha xudan û Kaîn azariya û tevî wî heştê kaînên xudan zilamên egîd zilamên bi metirsî ji pê wî ketin. û li hemberî Kral Uziya sekinîn û jê re gotin: Ya Uziya, ji xudan re bixur vêxistin neş tere hew ji kaînên ji lawên Harûn yên ku bona bixurvêxistinê hatine pîrozkirin re dikeve, ji perestgehê derkeve, ji ber ku te xayintiyê kir û dê ev kar ji xudan xwedê ve meznayiyê ji te re neyne. û Uziya hêrs bû û bona ku bixurê ve xwe di destê wî de bixurdan hebû û li ber kaînan di mala xudan de li ber pêşkeşîgeha bixurê gaval dijî kaînan hêrs bû di eniya wî de cuzam derket û serokayîn azariya û hemûyên kaînan lê nehêrtin û avay. Ew ji eniya xwe ve bi cuzam bû û bilezî wî ji wir derxistin. Ew bi xwe jî bona derketinê lez kir, ji ber ku xudan lê xistibû. û Kral Uziya heta roja mirina xwe bi cuzam ma û bi cuzamî li malekek din rûnişt, ji ber ku ji mala xudan ve hate birîn û lawê wî Yotam serweriyê li gelê welet vedikir û ser mala Kral bû. û karên Uziya yên kuşûnda mayîne, karên wî yên pêşîn jî, karên wî yên paşîn jî Pêxember Îşayayê lawê Amos nivîsandîne. û Uziya tevî bapîrên xwe raket û zeviya binaxkirina kralan de li cem bapîrên wî binaxkirin, ji ber ku bi cuzamê gotin û devla wî lawê wî Yotam bû kral. Peşa 27 Dema Yotam bû kral 25 salî bû û li Orşelîmê 16 sal kraletiyê kir û navê dayika wî Yeruşaya qîza Tisadok bû. û li gora her tiştên ku bavê wî Uziya kirine ya ku çavê xudan de rast kir. Lêbelê neket perestgeha xudan û netewê hîn fesadiyê bikardanîn. Deriyê jorîn yê mala xudan wî çêkir. Li ser dîwara Ofelê jî gelek tiştan çêkirin. û çiyayiya Cihudayê bajara nava kirin û daristanan birc û quleyan çêkirin. û dijî kralê lawên Amon kraletiyê kir û bi ser wan veket. û lawên Amon di wê salê de 100 talan zîv û 10,000 olçek kenim û 10,000 olçek ceh danê. Sala duwemîn û ya sêwemîn jî lawên Amon ew qasîdan wî û Yotam xurt bû ji ber ku li ber xwedayê xwe xudan ve rêyên xwe rast kirin. û karên Yotam yên şûnda mayîne û hemû cengên wî û rêyên wî avay ew di pîrtuka kralên İsraîlê û Cihudayê de nivîsandîne. Dema bû kral 25 salî bû û li Orşelîmê 16 sal kraletiyê kir. û Yotam tevî bapîrên xwe raket û îl bajarê Dawud ve binax kirin û devla wî lawê wî Ahaz bû kral. Peşa 28 Dema Ahaz bû kral 20 salî bû û li Orşelîmê 16 sal kraletiyê kir û Ahaz ya ku çavê xudan de qence mîna bapîrê xwe Dawud nekir. Lêbelê dirêyên kralê İsraîlê de meşiya. Him jî bona balan putên rejandî çêkirin. û di navela lawê hînom de bixurê vexist û li gora tiştê mekruh ên netewên ku xudan wan ji ber lawên İsraîl ve qewirandine lawên xwe de agir de şewitandin. û cihên bilind de û ser giran de û dibin her darê hêşîn de qurban serjêkir û bixurê şewitand. Ji ber vê yekê xwedayê wî xudan wî da destê kralê Sûriyê û li wî xistin û jê pir dîlan birin û wananîn Şamê û ew bi xwe hate dayînî destê kralê İsraîlê jî û bilêxistina mezin li wî xist. û pekayê lawê Remalya li Cihudayê 120,000 kesî rojekê de kuştin. Giş zilamên egîd bûn. Ji ber ku dev ji xwedayê bapîrên xwe xudan berdabûn. û egîdekê Efraîmî Zikrî masayê lawê kral û Azrîkamê serokê mala kral û Elkanayê paşê kral zilamê duwemîn kuştin. û lawên İsraîl ji birayên xwe pîrekan, lawan, qîzan 200,000 kesî ajotin. Him jî ji wan zaf malên talan êstendin û malê talanê anîn Samîriyê. Lêbelê li wir peyxemberekê xuda nebû. Navê wî Oded bû û derket hemberî artêşa ku ji Samîriyê ve tên û ji wan re gotin: Avay, ji ber ku xwedayê bapîrên we xudan li dijî Cihudayê hêrs bûye, wandan destê we. We jî bi hêrsa ku giyaştê ezmana wan kuştin. û niha hûn difikirin ku hûn ê gelên Cihudayê û Orşelîmê bi koletî û cariyetî serê wan ji xwe re xwar bikin. Lêbelê mal dijî xwedayê we xudan ve gunehên we jî nîne. û niha min guhdarî bikin û dîlên ku we ji birayên xwe ve girtine şûn de bişînin. Ji ber ku hêrsa xudan ya sor li ser we ne. û zilamên kuşserekên lawên Efraîmîn, Azaryayê lawê Yohanan, Berekyayê lawê Meşillemot û Yehîskiyayê lawê Şallûm û Amasayê lawê Hadlay li dijî yên ku ji cengê ve tên re rabûn û ji wan re gotin: Hûn ê surgunan nexin vir. Ji ber tiştê ku hûn dixwazin bikin, hûn ê vêya jî bi ser gunehên me û sûcên me ve bixin. Dêl dijî xudan gunehê bi ser me ve bînin. Ji ber ku ji xwe gunehên me pirin û ser İsraîlê hêrsa sorê ye.
û zilamên bi çek sirgunan û malê talanê danîn ber serokan û hemûyên civakê. û zilamên ku navê wan derbas dibin rabûn û dîlan girtin û ji wan hemûyên ku tazîne ji malên talanê li wan kirin û kinc û çarok li wan kirin û dan xwarin û vexwarin rûn di wan dan û hemûyên ku lawazin li keran swar kirin û wan ji birayên wan re birin Erîhayê, bajarê Xurmeyan û dîsa vegeriyan Samîriyê. Di wê demê de Kral Ahaz bona ku alîkariyê pêre bikin ji qralên Aşûrê re şandin. Ji ber ku Edomyan dîsa hatibûn û li Cihudayê xistibûn û dîlan biribûn. û Filîstyan êrişî ber bi bajarên li Şefalayê li başûrê Cihudayê nekiribûn û bê Şamaşê û Ayalonê û Gederotê û Soko û navçeyên wê û Tîmna û navçeyên wê û Gîmzo û navçeyên wê bi dest vexistibûn û li wir rûniştin. Ji ber ku Kralê İsraîlê Ahaz xudan Cihudayê nizm kir, ji ber ku li Cihudayê ji ser xwe veçûbû û li dijî xudan gelekî xayintiyê kiribû. û Kralê Aşûrê Tilgat Pîlneser hate cem wî û zorê da wî û quwetê neda wî. Ji ber ku Ahaz ji mala xudan û ji mala qral û ji serokan parê da hev û wê da Kralê Aşûrê. Lêbelê alîkariya karê wî nekir. Kral Ahaz, avay, ew Kral Ahaz di dema tengasiya xwe de xayintiya xwe ya ku li dijî xudanê zêde kir. û jîlayên Şamê ên ku lê xistine re qurbanan serjêkir û got. Madem ku îlayê Kralên Sûriye alîkariyê bi wan re kirin, bona ku alîkariyê min re bikin, ez ê jî ji wan re qurbanê serjê bikim. Lêbelê ew bûn sedema ketina wî û hemûya İsraîlê. û Ahaz feraxên mala Xwedê dan hev û feraxên mala Xwedê perçe kirin û deriyê mala xudan girtin û li her qozikên Orşelîmê bona xwe pêşkeşîgehan çêkirin. û bona ji îlahên wekî din re bi xurê bişewtînin, li her bajarên Cihudayê de ciyên bilind çêkirin û Xwedeyê bapîrên xwe xudan bi hêrs kirin. û karên wî ê şûnda mayîne û hemû rêyên wî, rêyên wî yên pêşîn û yên paşîn, avay, ew di pîrtika Kralên İsraîlê de nivîsandîne. û Ahaz tevî bapîrên xwe raket û îl Orşelîmê di bajer de binax kirin. Ji ber ku wî nebirin goristana Kralên İsraîlê û li devla wî lawê wî hîskiya bû kral. Beşa bîst û nehan. Dema hîskiya bû kral 25 salî bû û li Orşelîmê 29 sal kraletiyê kir û navê dayika wî Abiya ya qîza Zekeriya bû. û li gola her tiştên ku bapîrên wî Dawîd kirine ya ku çavê xudan de rast e kir. Di yek saliya kraletiya xwe de di meha yekem de deriyên mala xudan vekirin û wan selehandin. û Kainan û Lêwiyan anîn hundir û wan li qada rojilatê civandin û ji wan re gotin: Ya Lêwiyan, min guhdarî bikin, niha xwe pîroz bikin û mala Xwedayê bapîrên xwe xudan pîroz bikin û ji cihê pîroz ve pîstiyê derxînin. Ji ber ku bavên me xayintiyê kirin û ya ku çavê Xwedayê me xudan de xerab e kirin û dev ji wî berdan û wecê xwe ji şinwara xudan ve zîvirandin û paşiyên xwe danê. Deriyên eywanê jî girtin û qendîlan tefandin û li cihê bilind ji Xwedayê İsraîlê re bi xurê vê nexistin û pêşkeşiyên şewitandinê pêşkeş nekirin û ser Cihudayê û Orşelîmê ve hêrsa xudan hat, wandan biçûkdîtinê û şaşmayînê ji wan re hate fîkandin, ka çawa ye hûn bi çavê xwe dibînin. û avay, bavên me bi şûran ketin û lawên me û qîzên me û jinên me ji ber vê yekê sirgunê ne. Bona ku hêrsa wî ya sorbûyî ji me vegere, niha bi Xwedayê İsraîlê xudan re peymandanînê xistim aqlê xwe. Ya lawên min, niha bêxemî mekin. Ji ber ku xudan bona ku hûn jê re xizmetê bikin û bi xurê vexin, bona hûn li ber wî bisekinin û jê re xizmetê bikin we hilbijart. û Lêwiyan ji lawên Kohatî maha tê lawê Amasay û Yoelê lawê Azarya û ji lawên Merarî Kîşê lawê Abdî û Azaryayê lawê Yehallel û ji Gerşonyan Yoahê lawê Zîman û Edenê lawê Yoah û ji lawên Elîtsafan Şimrî û Yeuel û ji lawên Asaf Zekeriya û Matanya û ji lawên Heman Yehuel û Şimeî û ji lawên Yedutun Şemaya û Uzdiyel rabûn û birayên xwe civandin û xwe pîroz kirin û li gora gotinên xudan û emrê kral bona ku mala xudan paqij bikin ketin hundir. û Kainan bona ku aliyê hundirê mala xudan paqij bikin ketin wir û hemû min dariya ku li perestgeha xudan dîtine derxistin hewşa mala xudan. û Lêwiyan bona ku derxînin derve newala Kîdronê wan rahiştin. û di roja yekemîn ya meha yekem de dest bi pîrozkirinê kirin û di roja heştemîn ya mehê de hatin eywana xudan û di heşt rojan de mala xudan pîroz kirin û di roja şanzdehan ya meha yekemîn de qedandin. û ketin hundirê qesrê cem kral hîskiya û gotin: Me hemûya mala xudan û pêşkeşîgeha pêşkeşiya şewitandinê û hemû taximên wê û sifrananê aramiyê û hemû taximên wê paqij kirin. û hemû taximên ku Kral Ahaz di dema kraletiya xwe de bi xayintîkirinê avêtinê amade kirin û pîroz kirin û avay ew li ber pêşkeşîgeha xudan in.
و قرال هیسکیا زورا بو و سروکین باجر جواندن و هلکچیا مالا خودان و بونا قرالتیه و بونا پرسکه و بونا جهودای وکی پیشکشیا گونه 7 گا و 7 بران و 7 برخک و 7 حب نیری آنین و بونا کل سر پیشکشیگا خودان وان پیشکش بکن امر دا لاوین هارون کاهینان و گانیران سر جکرن و کاهینان خونه را اشتن و ال پیشکشیگه رشاندن و برانان سر جکرن و خونه ال پیشکشیگه رشاندن و برخکان سر جکرن و خونه ل پیشکشیگه رشاندن و البر قرال و جواکه وکی پیشکشیا گونه نیریان نزیکانین و دستن خدانین سروان و کاهینان وان سر جکرن و بوناج بو حمویا اسرائیل ببه کفارت لسر پیشکشیگه خوینا وان کرم پیشکشیا گونه جبر قرال امر دابو کو بلا پیشکشیا شوتاندنه و پیشکشیا گونه بونا حمویا اسرائیل بیته کرن اولگور امره گاده کو دیتی داوده و یه قراله اولگورا پیغمبر ناتان لیویان بیزیلان و بسانتوران و بچنکان و خستن مالا خودان جبر کو او امر بنافدیتیا پیغمبرین وی جو خودان بو و لیویان به حالت موسیقیین داود و کاینان به بوریان سکنین و هیسکیا بونا کو پیشکشیا شوتاندن سر پیشکشیگه بیت پیشکش کرن امر دا و دما دست به پیشکشی کرنا پیشکشیا شوتاندن بو به بوریان و به حالت موسیقیین داود قراله اسرائیل قصیده خودان جی دست بکر و حمیان نتوی سجده کرن و قصیده وانان قصیده خوندن و ین کل بوریه دخن لبوریه خستن حمیان وانا حتی کو پیشکشیا شوتاندن بی قداندن دوم کرن و دما کاره پیشکشی کرنه قداندن قرال و حمیان کل جمن خوار بون و سجده کرن و قرال هیسکیا و سروکان بونا کو بگوتنین داود و آصافه کو دبینه وج خودان را شکریه بکن امردان لیویان و بکیف خوشی حمد کرن و سری خوار کرن و سجده کرن و هیسکیا برسوه دا و گوت نها و خوش خودان را ترخان کرن نزیک ببن و قربانان و پیشکشین شکریه جمالا خودان را بینن و جوا قربانان و پیشکشی شکریه آنین و حمیین که دلوان بخواسته کن پیشکشین شوتاندن آنین و حجمارا پیشکشین شوتاندن این که جوا که آنین هفته گانر 100 بران 200 برخک بون حمیین وانا بونا پیشکشیا کش خودان را تیت شوتاندن بون و حیوانین که آتنه پیروز کرن 600 دوار و 3000 مه بون لیکاین هندک بون و هیز نانین که همو پیشکشین شوتاندن بگرن و حتی که کار بیتا قداندن و حتی که کائنان خو پیروز بکن برای وان لیویان آلیکاری بان را کرن جبر که خو پیروز کرنه ده لیویش کائنان زیده تر دل راست بون و دونه پیشکشین خوشیه و تبی پیشکشین درجه ین هر پیشکشین شوتاندن جی پر بون به وی آوائی خدمت مالا خودان کرن دوره و جبر تشتین که خوده بونا نتوی آماده کرنه هیسکیا و حمیا نتوی کیف خوش بون جبر که کار نشکاوه بو بشا سیهان و هیسکیا بوناش خدای اسرائیل خودان را فسحه چه بکن ورن مالا خودان یال اورشلیمی آگاهیش حمویا اسرائیل و جهودای رشاندن و جفرایم را و مانا شرجی نامه نویساندن جبر که لورشلیم قرال و سروک انوی و حمویا جواکه بنا که فسحه دماها دوامین ده چه بکن به هفر شوری بون جبر که هین قاسی تیره بکه کائنان خو پیروز نکر بون و جبر که نتوه لورشلیم نجویا بون و گاوه و چه نکرن و افتش ده چاوه قرال ده و چاوه حمویا جواکه ده راست بو و بنا که ورن و لورشلیم جه خدای اسرائیل خودان را فسحه چه بکن بریار دان که دیش بر شبای حتی دانه لحمویا اسرائیل بانگ بکن جبر مینا کجبر و هاتیه نویساندن نکربون و شاندیان تاوی نامه این که جدسین قرال و سروک اموینه لگور امری قرال لحمویا اسرائیل و جهودای حول بون و گوتن یالاوین اسرائیل وگرن خدای ابراهیم اسحاق و اسرائیل خدان ده اوجی وگره ین که جدسین قرالین آشر رویانه خلاص بونه و جبر و ماینه ره و نبن مینا بابو برایم خواه ین که لدجی خدای باپیرین خواه خدان و خاینتیه کرنه وسا که مینا اون دبینن خدان واندانه شاشیه نها مینا بابیم خواه ستو حشک نبن لیبله دست بدن خدان و بکبن پرسکه آوی یا که آبادیم و پیروز کریه وش خدای خواه خدان را قلتیه بکن و ده حرساوی یا سور جسر و وگره جبر که گاوان وگرن خدان ده براین و اولاوین و لبر ین که وان سرگون کرنه دلوانیه ببینن و وگرن ویوالاتی جبر که خدای ما خدان خیره دکه و ضعف حیفاوی پیته و گرهون وگرن وی وجه خوشوه ناز ویرینه و شاندی لواره افرایم و مناشه و حتی زبولون جباجر در باسی باجر بون لیبله بوان کنیان و قرفین خوبان را کرن
Hewce Aşerê û ji Manaşeyê û ji Zebûlûnê hinek kes kubrên xweşikandin û hatin Orşelîmê. Bona ku yek dilekî bide Cuhuda jî ji bo emirên qiral û serokan yên li gora gotina Xudanin bînin cih destê Xwedê li ser wan bû. û di meha duwemîn de bona ku cejna nanê bêavên li Orşelîmê çêbikin gelek netewe civakek zehf mezin civiyan. û rabûn û pêşkeşîgehên ku li Orşelîmê ne rakirin û hemû pêşkeşîgehên bi Xurê rakirin û avêtin nevala Kîdronê. û 14 rojiya meha duwemîn de qurbanê Feshê ser jê kirin û kayînan û Lêwîyan şerm kirin û xwe pîroz kirin û pêşkeşiyên şewtandinê anîn mala Xudan. û li gora usulên xwe li gora zagona Musayê zilamê Xwedê sekinîn. Kayînan xwîna ku ji Lêwîyan stendibûn reşandin. Ji ber ku di netewê de gelekên ku xwe pîroz nekiribûne bûn. Ji ber vê yekê karên serjêkirin û wan ji Xudan re pîrozkirina her berxikê Feshê ên zilamê nepaqije li ser Lêwîyan bû. Ji ber ku ji netewê civakek mezin gelekên ji Efraîm û Manaşeyê ji Îşşakar û Zebûlûnê ne xwe paqij nekiribûn. Lêbelê wekî nel gora ya ku hatiye nivîsandiye Feshê xwarin. Ji ber ku hîskiya ji bona wan dua kir û got: Bila Xudan Xwedê her kesê ku li gora paqijbûna perestgehê paqij nebûye, lêbelê dilê xwebûna lêgerîna Xwedayê bapîrên xwe amade kiriye, Xudanê qenc efû bike. û Xudan hîskiya bihîst û li netewê borand. û lawên İsraîl ên ku li Orşelîmê ne heft roj cejna nanê bêavên bi kevxweşiyek mezin çêkirin û Lêwîyan û kahînan bi haletê musîkiyê ên ku dengê wan bilindin her roj ji Xudan re şikriye dikirin. û hîskiya ji dilê hemû Lêwîyên ku di xizmeta Xudan de fêmkariya wan qencere gotin. û bi serjêkirina qurbanê xweşiyê û şikrîkirina Xwedayê bapîrên xwe Xudan di heft roja cejnê de xwarin. û hemûya netewê bona ku heft rojê din jî çêbikin di nav hev de bi hev re şêwirîn û bi kevxweşiyê heft rojê din kirin. Ji ber ku Qiralê Cihudayê hîskiya bona pêşkeşîkirinê 1000 ganêr û 7000 mîhdan civakê û serokan 1000 ganêr û 10000 mîhdan civakê û gelek kayînan xwe pîroz kirin. û hemûya civaka Cihudayê û kayînan û Lêwîyan û hemûya civaka ku ji İsraîlê hatine û mêvanên ku ji warê İsraîlê ve hatine û li Cihudayê rûdiniştin kevxweş bûn. û li Orşelîmê kevxweşiyek mezin çêbû. Ji ber ku ji rojên Silêmanê lawê Dawdê Qiralê İsraîlê ve li Orşelîmê mîna veya nebû. û kayînan Lêwîyan rabûn û netewê pîroz kirin û dengê wan hatin bihîstin û duayên wan hilkişiya şînwara pîroziya Xwedê. Ezmanan. Beşa sê û yekemîn. û dema hemûya ev kar hate qedandin, hemûya İsraîla ku li wirin hilkişiyan bajarên Cihudayê û kevirên çikandî şikanandin û aşêran jê kirin û heta ku li hemûya Cihudayê û Benyamînê û li Efraîm û Manaşeyê ciyên bilind û pêşkeşîgehan qedandin wan xera kirin. û hemûyên lawên İsraîl herkes vegeriya milkên xwe, bajarên xwe. û hîskiya li gora nobedariyên wan taxmên kayînan û Lêwîyan bona pêşkeşiyên şewtandinê û pêşkeşiyên xweşiyê, bona xizmetkirinê û bona pêşkeşîkirina şikriyê û bona di deriyên qesra Xudan de şikriyêkirinê him kayînan him jî Lêwîyan herkesî li gora xizmetê wan danîn. û bona pêşkeşiyên şewtandinê ên ku sibe û êvarê li gora ku di zagona Xudan de nivîsandiye û bona pêşkeşiyên şewtandinê ên rojên sebtê û yên serê mehan û hinek cejnên hatine eşkerekirin, qiral para xwe jî ji malê xwe da. û bona ku bi zexmî bi zagona Xudan ve bigirin, ji bo para kayînan û Lêwîyan bidin, emir da netewî ku li Orşelîmê rûdinin. û dema ev emir bi der û hêlê ve belav bû, lawên İsraîl nûberên genim, xemran û rûn û hunguv û hemûya zadên zeviyê bi zêdeyî dan û dehikiya her tiştî bi zêdeyî anîn. û lawên İsraîl û Cihudayê ên ku li bajarên Cihudayê rûdinin, ew jî diheka dewaran û mîhan û diheka tiştên pîroz ên ji Xwedayê xwe yî Xudan re pîroz kirine anîn û bi komkomî dan. Di meha sêvemîn de dest bi danîna bingeha koman kirin û di meha heftemîn de qedandin. û hîskiya û serokan hatin û koman dîtin û Xudan pîroz kirin û netewî wê İsraîlê pîroz kirin. û hîskiya derheqê koman de ji kahînan û Lêwîyan ve pirsîn. û serokayîn Azaryayê ji mala Tisadoke bersivê da wî got: Celgî dest banîna pêşkeşiyan ji mala Xudan re kirine me xwarin û em têr bûn û pir jî ji ber hiştin, ji ber ku Xudan netewî xwe pîroz kirin. Yê ku ji ber mayîyê jî komekî mezin e. û hîskiya bona kodeyên mala Xudan amade bikin emir da û amade kirin. û pêşkeşiyan û dehekan û tiştên ku hatine pîrozkirin bi dilsoziyê anîn. û konanyayê Lewî li ser vana serwer bû û birayê wî Şimeyî yê duwemîn bû û dibin destê konanya û birayê wî Şimeyî de Yehiyel û Azazya û Nahat û Asael
u Yerimot, u Yozabat, u Eliel, u İsmakya, u Mahat, u Benaya, karmendên ku jaliyê Kral Hiskiya û tevî wî serwerê mala Xwedê Azarya ve hatine wezîfedarkirin bûn. û lavê îmna Koreyê Lêwî yê ku di deriyê Rojhilatê de dergevan e, bona ku pêşkeşiyên Xudan û tiştên herî pîrozin belav bike, li ser pêşkeşiyên ji dilên ku bona Xwedê hatine danîn bû. û dibin destê wî de Eden û Minyamin û Yeşua, Şemaya, Amarya û Şekanya di bajarên Kainan de li gora taximên wan ji birayên xwe re, ji mezin re û ji biçûk re bona ku bi dilsoziyê belav bikin bûn. Xeynî vana ji zilamên ku bi regezê ve hatine jimartin û ji 3 salî û jê berjortirin hemûyên ku her roj li gora karên xwe, li gora taximên xwe bona xizmetên xwe di wezîfeyên xwe de ne, her roj dikevin mala Xudan û kaînên ku li gora mala bapîran bi regezê ve hatine jimartin û ji lê wîyên ku di wezîfeyên xwe de li gora taximên xwe 20 salî û jê wêdetirin û ji hemû zarok û jin û law û qîzên ku di hemûya netewê de bi regezê ve hatine jimartin re belav dikirin. Ji ber ku di pîroziyê de bi dilsozî xwe pîroz kirin. û layên Harûn ên ku çêregehên beyarên bajarên xwe de ne, bona kahînan li her bajarî nav kahînan de ji hemû zilaman re û ji heçiyên ku di nava Lêwîyan de bi regezê ve hatine jimartin bona ku parên wan bidin hemûyan zilamên ku bi navên xwe ve tên bankirin hebûn. û Hiskiya li hemûya cihûdayê wisa kir û li cem xwedayê xwe Xudan ve yê baş û rast û heqa kir û di her karê ku bona di xizmeta mala Xwedê de û di zagonê de û di emiran de li xwedayê xwe bigere dest pê kiriye bi hemûya dilê xwe ve kir û karê wî qenc çû. Beşa sê û duwemîn. û paşî van karan û vê dilsoziyê Kralê Aşûrê Sanherîb hat û ket cihûdayê û li dijî bajarên bi dîwar artêşgehê danî û wan bi dest ve xistinê kir aqlê xwe. û dema Hiskiya dît ku Sanherîb hat û bona ku li dijî Orşelîmê cengê bike berê Xwedayê, bona ku avên çavkaniyên derveyî bajêr bigirin, bi serok û egîdên xwe re şêwirî û wan alîkariyê bûyîre kirin. û pir netewê civiyan û bi gotina madê Kralê Aşûrê werin û çima avazê de bibînin, hemû çavkaniyan û nevala ku di nava welatê de herike girtin. û Hiskiya quwetê dît û hemû cihên xerabûyî yên dîwar ava kirin û wê heta qulayan bilind kir û ji derve dîwarekî din ava kir û Mîlloya ku li bajarê Dawûdê jî zeximand û pir çek û mertal çêkirin. û serokên cengê danîn ser netewê û wan li cem xwe cem derê qeda bajêr civandin û ji dilê wan re axivî û got: Xurt û dilawêr bin. Ji Kralê Aşûrê û ji hemû neteweya ku li cem wî ne metirsin û nekevin bêzariyê. Ji ber ku yê mereyî ji yê ku bûyîrê ye mezintir e. Yê ku bîreyî bazûyê ji goşt e. Lêbelê Xwedayê me yê bona ku alîkariyê me re bike û jengên me bike bi mereyî Xudan e. Netewe jî bi gotinên Hiskiyayê Kralê Cihûdayê ve ewle bûn. Paşî veya Sanherîbê Kralê Aşûrê bi hemû quweta ku pêre ne demal ber Lakîşê bûn ji Kralê Cihûda Hiskiya û ji hemû Cihûdaya ku li Orşelîmê ne re koleyên xwe şandin û gotin: Kralê Aşûrê Sanherîb wisa dibêje: Gelo hûn bi çi ewle dibin ku bi der û hêl girtî li Orşelîmê rûdinin? Ma Hiskiya bi gotina dê Xwedayê me Xudan mecdesê Kralê Aşûrê ve xelas bike, bona ku we bi xelayê û bi tîbûnê ve bide destê mirinê we naxapîne. Ma yê ku cihên wî yên bilind û pêşkeşîgehên wî rakiriye û yê ku ji Cihûda re û ji Orşelîmê re bi gotina hûn ê li ber vê pêşkeşîgehê peristinê bikin û ser wê bi xurê vêxin emir daye, ma ne ev Hiskiya ye? Ma qey hûn nizanin ez û bapîrên min me çi bi hemû neteweyên welatan re kirine? İlayên gelên wan welatan qet hêz nanîn ku welatê wan ji destê min ve xelas bikin. Di nava hemû îlayên wan gelên ku bapîrên min bi tûmî wan helak kirine de kîjanî hêz anî ku netewa xwe ji destê min xelas bike ku bila Xwedayê we ji destê min ve xelas bike? û niha bila Hiskiya wisa xapandinê li we neke û bila we wisa nexapîne û pê bawer nebin ji ber ku ji îlayên netewekê û yê welatekî qet tu carî hêz nanî ku netewa xwe ji destê min û yên bapîrê min ve xelas bike. Kal ku ma ku bila Xwedayê we ji destê min we xelas bike. û koleyên wî li dijî Xudan Xwedê û qulê wî Hiskiya ve hîn pir tiştî gotin. û nameyên ku bona Xwedayê İsraîlê Xudan biçûk bixîne û li dijî wî bibêje nivîsan dibûn de wisa got: Çawa ku îlayên netewên welatan hêz nanîn ku gelên xwe ji destê min ve xelas bikin, dê Xwedayê Hiskiya jî nikaribe gelê xwe ji destê min ve xelas bike. û bona ku bajêr bisînin, ji bo gelê Orşelîmê ên ku ser dîwêrin bitirsînin û bona ku wan bixînin teşqelê bi dengekî bilind û bi zimanê cihûdî bi wan re qêriyan. Li dijî Xwedayê Orşelîmê jî wekî îlayên neteweyên dinê ên ku karê destê mirovanin dibêjin gotin:
Ujber ve ki kral Hiskiya u peygamber işe lavi Amos dua kirin uj azman ra qiriyan u Xuda milyaketek işan و همو عقیدن به مترسی و سرک و سروکن که لارتشکا اقرالی آشرینه تو نکرن و سانهری بوجهی بشرم و گریا ولاتی خواه و کت مالا الهی خواه و ین که جنجا داوی درکتنه لور بشور وی خستن به وی آوای خودان هیسکیا و ین که لورشلیم رودنن جدسته اقرالی آشوری سانهری و جدسته هر کسی و خلاص کرن و به هر حالی و وان خلاص کرن و پر کسان خلاطان ج خودان رانی نورشلیمه و تشتین به قیمت جقرال جهودای هیسکیا رانین و پاشوی ده چاوه همونه توان ده بلند بو دوان روزان ده هیسکیا بدرجه مرنه ده نخوش کت وش خودان را دعا کر و جیر گوت و نشانه کی داوی لبله هیسکیا بردلا قنجیا که جیر آتیه کرن ندا جبر که دلوی بلند بو و بسر وی و بسر جهودا و اورشلیم و حرسات لبله هیسکیا جبر بلند بنا دلی خواه او بخواه و ین کل اورشلیم رودنن خو نظم کرن و دروژه هیسکیا ده حرسا خودان بسر وان و نهات و زاف ثروت و مزنتیا هیسکیا بو و جیر بونا زیر و زیف و بونا کورین به قیمت و بونا بهارات و بونا مرتال و پرتالین هر توری یم به رومت خزینهان و بونا گنم و بونا خمران و برا زیت عنباران و بونا هر تور حیوانی آخران و بونا کریان حوشان آوا کرن و بونا خوا باجاران آوا کرن و پرمی و دواران ستندن جبر که خوده گلکی مالی دابوی و یکو چاپکانیا جورینیا آونگی و نگرتیه و انبر به باجار داود و جالی رجلات و داخسته جرین ev هیسکیایی و همو کارن هیسکیا قنج در باس بون لبله دکار شاندین سروک بابیله ده بنا علامت الولات هاتیه کرن بپرسه جیر شاندنه بنا هموین کد دلوی دنوی بجربینه خوده دو جوی برده و کارن هیسکیا ین شونده ماینه و کارن وین قنج آوای او دخون و خیالا پیغمبر اشیاء لاوی آموس ده ده پیرتکا قرال اسرائیل و جهود ایده نویسان دینه و هیسکیا تبی با پیرن خوراکت و اید کاشا گورن لاوین داود تبناخ کرن و دما مر هموین جهود ای و لورشلیم رودنن حرمت جیره کرن و دولاوی لاوی ماناش شبو قرال بشا 37 دما ماناش شبو قرال 12 سالی بو و لورشلیم 55 سال قرالتیه کر ولگورا تشتی مکروح این نتوین که خودان وانجبر لاوین اسرائیل و قبراندنه یا که چاوه خودان ده خرابه کر و جیم بلند این باوی هیس که خرا کرنه دیس آوا کرن و بنا بالان پیشکشیگه آندانین و اشران چه کرن وش هموی ارتشگاه عزمانان را پرستنه کرن و جوان را قلتیه کرن و دمالا خودان ده یا که خودان جره ده ناوه من آبادین لورشلیمه و گوتبو پیشکشیگه آن چه کرن و ده هر دو حوشن مالین خودان ده جحموی ارتشن عزمانان را پیشکشیگه آن چه کرن و لاین خواه ده نوالا لاین هینوم ده جاگر و درباز کرن و سترناسی و سربازی و افسونکاری کر و جموانان و نریموانان شغلاندن بونا که خودان حرس بکه ده چاوین وی ده ضعف خرابیان چه کرن و پوتا قوارتی یا که چه کربو دانی مالا خوده که در حق وی ده خودش داود ره و جلاوی وی سلیمان را گوتبو از ناوی خواه آبادین دینم وی مالا و اورشلیما که جناوا همون نجاد اسرائیل و بجارتمه گر او هموی ازاگون و شریعت و درازین که من به نافدیتی موسی و دانوان به بالکشی بیننجی از سر آخا که جباپیرن وان را تاین کرمه جاره کیدن لنگه اسرائیل را نکم و مانا شبانا جهودای و ین کل اورشلیم رودنن جنتوین که خداون وانجبر لاوین اسرائیل و قوراندن زیدتر خرابیه بکن جره و درخستن و خداون جمانا شه و نتواوی را گوت لبله گوهداری نکرن و خداون سروکین ارتش قرال آشوره بسر وان و آنین و مانا شه لحسن خستن و بدو قاطی زنجیره و گردان و یبرن بابیله و ده تنگاسی خودش خدای خدان را لاوا کر و خلبر خدای با پیرن خو و ضعف نزب کر و جیر دعا کر او جی دعایاوی قبول کر و لاوایاوی بهیست و دیسا آنی اورشلیم قرالتیاوی و مناش پیزانی بو که خدان خوده اوه و پاشیوه لالی روژاوای گیونی لنواله حتی جه کتنا دریه ماسی دیوارکی در وش باجار داود را آوا کر و بوه دور لو فلگرد و ضعف بلند کر و سروکین عگید دانین همو باجارین به دیوار این جهودایه و الهین بیان و جمالا خدان پوته و همو پیشکشیگه این که لچیای مالا خدان و لورشلیم چه کرنه را کرن و آناویتن در وی باجر و پیشکشیگه خدان تعمیر کر و سر قربان خوشی و شکریه پیشکش کرن و بنا کش خدای اسرائیل خدان را قلتیه بکن امر دا جهودایه تبی که او سابه نتوه هین لجیم بلند
ye belê ji xwedayê xwe xudan re qurbanê serjê dikirin. û karên manaşeyên şûnda mayne û duaya ku ji xwedayê xwe re kiriye û gotinên yên ku dibînin ên ku bi navê xwedayê İsraîlê xudan jê re gotine avay ew di nava karên qiralên İsraîlê de nivîsandîne. û duaya wî û bîstina duaya wî û hemû sûcê wî û xayîntiya wî û berî ku xwenizm bike çêkirina wî ya cihên bilind û cihên ku aşeran û putên qewartî danîne avay ev di pîrtuka hozay de nivîsandîne. û manaşe tevî bapîrên xwe raket û wî di mala wî de binax kirin û li devla wî lawê wî Amon bû qiral. Dema Amon bû qiral 22 salî bû û li Orşelîmê 2 sal qiraletiyê kir û mîna bavê xwe Manaşe ya ku çavê xudan de xerabe kir û Amon ji hemû putên qewartî ên ku bavê wî wan çê kiribûn re qurban serjê kir û ji wan re qultiyê kir. û mîna ku bavê wî Manaşe xwe nizm kir wî xwelber xudan nizm nekir. Lêbelê Amon her ku çû zêdetir xerabiyê kir û koleyên wî li dijî wî dizenê danîn û wî di mala wî de kuştin. Lêbelê netewa welat li hemûyên ku li dijî qiral Amon re dek û dolavê danîne xistin û netewa welêt li devla wî lawê wî Yoşiya kirin qiral. Beşa sî û çaremîn. Dema Yoşiya bû qiral heşt salî bû û li Orşelîmê 31 sal qiraletiyê kir. û ya ku çavê xudan de rastê kir û dirêyên bapîrê xwe Dawud demeşiya û bi rast û çepê ve çirt nebû û di heşt saliya qiraletiya xwe de hîn ciwan bû dest bi lêgerîna xwedayê bapîrê xwe Dawud kir û sala 12 de dest pê kir û Cihudayê û Orşelîmê ji ciyên bilind û ji aşeran û ji putên qewartî û ji putên rejandî paqij kirin. û li ber wî pêşkeşîgehên balan xera kirin û putên rojê ên ku li jor bi ser wan ve nejê kirin û qulipandin û aşeran û putên qewartî û putên rejandî perçe kirin û wan perçiqandin û kirin toz û bi ser gorên kesên ku ji wan re qurbanan serjê kirine ve weşandin. û ser pêşkeşîgehên xwe de hestiyên kayînan şewtandin û Cihudayê û Orşelîmê paqij kirin. û heta Naftaliyê di bacarên Manaşe û Efraîm û Şimeûn de bi dor û ber di wêranxaneyên wan de wisa kirin. û pêşkeşîgehan xera kirin û aşeran û putên qewartê heta ku bibin toz eciqandin û li hemûya welatê İsraîlê de hemûyên putên rojê jê kirin û qulipandin û vegeriya Orşelîmê. û di 18 saliya qiraletiya xwe de paşî ku welat û xanî paqij kirin, Şafanê lawê Atsalya û Maaseyayê serokê bajêr û bûyernivîs Yoahê lawê Yoahas bona ku mala xwedayê xwe xudan tamîr bikin şandin. Watin cem serokayîn Hilkiya û hemû zîva ku ji destê Manaşe û Efraîm û jiyên ku bermayiyên İsraîlê û ji hemûya Cihudayê û Benyamînê û jiyên ku li Orşelîmê rûdinin lê wî yên ku notirvanê Şemûgê nedane hev û ya ku anîne mala Xwedê dan wî. û wê dan destê karkerên ku dest bi karê mala xudan kirine. Ew jî dan destê karkerên ku bona mala xudan nû bikin û tamîrê lê bikin dişuxulin. û kevirên qewartî û bona darbendê û bona beştên xaniyên ku qiralên Cihudayê wan xera kirine, onyan bistînin dan xeratan û lêkeran. û van zilaman karên xwe bi dilsoziyê çêkirin û serkarên ku bona kar pêş ve bibin li ser wanin Lêwîyî, Yahat û Obadyayê ku ji lawên Merarî ne û ji lawên Kohatî Zekeriya û Meşûlam û Lêwî yên ku di hemûya haletê muzîkê de fêmkarin bûn. û vana li ser yên ku bar dikişînin jî bûn û di her tewrê xizmetê de hemûyên ku kar dibînin pêş vebirin. Ji Lêwîyan katiban û karmendan û dergevanan jî hebûn. û dema zîvê ku anîne mala xudan derxistin Kayîn Hilkiya, pîrtuka zagona xudan Yakub destê Musa ve hatiye dayîn dît. û Hilkiya bersivê da û ji katîb Şafan re got: Di mala xudan de pîrtuka zagonê dîtim. û Hilkiya pîrtukê da Şafan û Şafan pîrtukê ji qirar re bir û agahiyê ji qirar re anî û got: Her tiştê ku dane destên koleyên te ew wan çê dikin. û zîvê ku di mala xudan de dîtin vala kirin û wê dan destê karmend û karkeran. û katîb Şafan ji qiral re şand û got: Kayîn Hilkiya pîrtukekê da min. û Şafan li ber qiral jê xwend. û wisa bû ku dema qiral gotinên zagonê bihîstin kincê xwe çirand. û qiral ji Hilkiya re û ji Ahîkamê lawê Şafan re û ji Abdonê lawê Mîka re û ji katîb Şafan re û ji koleyê qiral Asa re emir kir û got: Herin bona min û bona yên ku li İsraîlê û li Cihudayê ji ber mayîne di derheqê gotinên vê pîrtuka ku hatiye dîtin de ji xudan re bipirsin. Ji ber ku hêrsa xudan yab ser me ve rijiyayê mezin e. Ji ber ku bapîrên me bonal gora her tiştên ku di vê pîrtukê de nivîsandîne bikin, bi gotina xudan ve negirtin. û Hilkiya û zilamên ku qiral emir daye wan çûn cem pêxember pîreka Huldaya jina Şalûmê lawê tok hatê, lawê Hasrayê notirvanê kincayî.
û pîrek li Orşelîmê di taxa duwemîn de rûdinişt û çawa ye wisa jê re gotin. û ji wan re gotin, Xwedayê İsraîlê xudan wisa dibêje, ji zilamê ku wejmin re şandine re bibêjin. Xudan wisa dibêje, avay, ez ê xirabiyê bi ser vî cihî û li ser yên ku li vir rûdinin hemû naletên ku di pîrtika ku li ber Qiralê Cihûdayê xwendine de bînim. Madem ku bi hemû karên destê xwe ve bona min bixeydînin, ji îlayên wekî din re bi xurê vê xistin, ji ber vê yekê hêrsa min bi ser vî cihî ve rijiya û dê ve nemire. Lê belê hûn ê ji Qiralê Cihûdayê ê ku bona ji xudan bipirsin we şandine re wisa bibêjin. Xwedayê İsraîlê xudan wisa dibêje. Dema emerin gotinên ku te bihîstine. Madem ku dilê te nerm bû û li ber vê derê û li ber yên ku li vê derê rûdinin dema te gotinên Xwedê bihîst û li ber min te xwe nizm kir û kincê xwe çirand û li ber min giriya, min jî te bihîst, xudan emir dide. Avay, ez ê te tevî bapîrên te bikim û dê bi xweşiyê te bixin gora te û dê çavên te hemû asîvên ku ez ê bi ser vir û bi ser yên ku li vir rûdinin bînim nebînin. û agahiyê ji qiral re anîn. û qiral şand û hemû kalepîrên Cihûdayê û Orşelîmê civandin. û qiral hemû zilamên Cihûdayê û yên ku li Orşelîmê rûdinin û kayînan û lêwîyan û ji mezin heta biçûk, hemûya netewê ilkişiya mala xudan û hemû gotinên pîrtika peymanê ya ku di mala xudan de hatiye dîtin bi wan re da bihîstin û xwendin. û qiral di cihê xwe de sekinî û bona ku li pê xudan bimeşe û emirên wî û şadeyiyên wî û zagonên wî bi hemûya dilê xwe û bi hemûya canê xwe ve bigire, bona gotinên vê peymana ku di vê pîrtikê de nivîsandîne bikin, li ber xudan peymanê birî. û hemûyên ku li Orşelîm û Benyamînê ne xistin vê peymanê. û yên ku li Orşelîmê rûdinin, li gora Xwedayê bapîrên xwe peymana Xwedê kirin. û Yoşiya li hemû welatên lawên İsraîl hemû tiştê mekruh rakirin û ji yên ku li İsraîlê ne, bona ku ji Xwedayê xwe xudan re qultiyê bikin, ji hemûyan re qultiyê dan kirin. Di rojên wî de ji pey Xwedayê bapîrên xwe xudan ve çewt nebûn. Beşa sî û pêncemîn. û Yoşiya li Orşelîmê ji xudan ve Pisehê çêkir û di roja çardeh ya meha yekem de qurbana Pisehê ser jê kirin. û kayînan danîn ser wezîfeyên wan û bona xizmeta mala xudan wan xurt kirin. û ji lêwî yên ku ji xudan re hatine pîrozkirin û hînê hemûya İsraîlê dikin re gotin. Sindoqa pîroz deynin xaniyê ku Silêmanê lawê Dawudê Qiralê İsraîlê ava kiriye. Êdî dê ser milên we de nebe bar. Naj Xwedayê xwe xudan re û ji netewa wî İsraîlê re xizmetê bikin. û li gora nivîsa Qiralê İsraîlê Dawud û li gora nivîsa lawê wî Silêman ji aliyên malên bapîrên xwe ve xwe amade bikin. û li gora herêmên malên bapîrên birayên we lawên netewê li cihê pîroz bisekinin û ji lêwî yan pariyek mala bapîran bila bona her yekî wan be. û qurbana Fisehê ser jê bikin û xwe pîroz bikin û bona ku hûn li gora gotina xudan ya bi navdîtiya Musayê bikin, bona birayên xwe amadekariyê bibînin. û Yoşiya ji lawên netewê re ji hemûyên ku li wirin re ji keriyê bi hejmarî wekî 30,000 giş jî wekî qurbana Fisehê bin berxikan û karikan û 3,000 jî dewar dan. Ev ji malê qiral bûn û serokên wî wekî pêşkeşiyên ji dil dan netewê, Kayînan û Lêwîyan, Hilkiya û Zekarya û Yehiyel, serwerên mala Xwedê wekî qurbana Fisehê 2600 berxik û karik û 300 ganêran dan Kayînan. û Konanya û birayên wî Şemaya û Netanel û serokên Lêwîyan Haşabya û Yehiyel û Yozabat bona ku bibe qurbana Fisehê 5000 dewar û 500 ganêr dan Lêwîyan. Bi vê awayî xizmeta te amadekirin û Kayînan di cihên xwe de û Lêwîyan li gora taximên xwe li gor emrê qiral sekinîn û qurbana Fisehê ser jê kirin û Kayînan xwîna ku ji destê wan rahiştin weşandin û Lêwîyan qurbanan gurandin. û bona ku pêşkeşiyên şewtandinê li gora ku pîrtika Musa de nivîsandiye ji xudan re pêşkeş kirin. Li gora liqên malan bapîran yên lawên netewê bidin wan bi aliyekê helanîn. Ganêran jî wisa kirin û qurbana Fisehê li gora usulê de agir de sor kirin û pêşkeşiyên pîroz di beroşan de û di qazanan de û di miqilkan de qelandin û ji hemûya lawên netewê re bilezî belav kirin û pas jî wê bona xwe û bona Kayînan amade kirin. Ji ber ku Kayînên ji lawên Harûn heta ku bibe şev di xebata pêşkeşîkirina pêşkeşiyên şewtandinê û donan de bûn. Ji ber vê yekê Lêwîyan bona xwe û bona Kayînên lawên Harûn amadekariyê dîtin. û li gor emrê Dawud û Asaf û Heman û yedû tunê dîtiyê qiralê lawên Asaf qesîdevan li cihên xwe bûn û di her deriyî de dergevan hebûn. Hewce nedikir ku ji xizmetên cuda bibin.
Jiber ku birayên wan Lêwiyan bona wan amadekariyê dîtin. Û li gor emrê Kral Yoşiya bona ku feshê bike û ji bo pêşkeşiyên şewitandinê li ser pêşkeşîgeha Xudan ve pêşkeş bike, hemû xizmeta Xudan ew roj bi vî awayî hate amadekirin. Û lawên İsraîl yên ku amade ne, di wê demê de feshê û heft roj cejnanan bê hawên kirin. û ji rojên pêxember Samuel û vir de li İsraîlê feshê kusa çê nebû û ji Kralên İsraîlê qet yek jî feshê hekmîna vê fesha ku Yoşiya û Kayînan û Lêwiyan û hemûya Cihuda û İsraîla ku li wir e û yên ku li Orşelîmê rûdinin çê nekirin. Ev fesha di 18 saliya kraletiya Yoşiya de hate çêkirin. Paşê hemûyên vana û amadekirina Yoşiya ku mala amade kiriye, Kralê Misrê ne ku bona li cem Feratê li dijî karkemî jengê bike derket û Yoşiya li dijî wî derket. Lêbelê Kralê Misrê şandiyan jê re şandin û got: Ya Kralê Cihudayê, çi te ji min heye? Ez îroj ne li hemberî te. Tenê li hemberî mala ku pêrê cenga min heye diçim û Xwedê ji min re bi gotina bilezîne emir da min. Ji Xwedayê tevî min e xwe biparêze ku bila te helaq neke. û Yoşiya berê xwe jê neda alî. Lêbelê bona ku bî re cengê bike, qilafetê xwe guert û gotinên ne ku yên ku ji devê Xwedê ne guhdarî nekirin û bona ku çemê Megîdo de cengê bike hat. û yên ku tîrê davêjin tîr avêtin Kral Yoşiya û kral ji koleyên xwe re got: Min bibin, ji ber ku ez bi birîna giran birîndar ketim. û koleyên wî ji erebê hilgirtin û îl ereba wî ya duwemîn swar kirin û birin Orşelîmê û mir û di gorên bapîrên xwe de hate binavkirin. û hemûya Cihudayê û Orşelîmê bona Yoşiya şînê girtin. û Yeremya bona Yoşiya lawij xwend û mêr û pîrek hemû helbestvanan heta îroj di lawijên xwe de li ser Yoşiya gotine û xwendina wan li İsraîlê ji xwe re kirin adet û avayî ew di lawijan de nivîsandîne. û karên Yoşiya yên şûn de mayîne û li gora ku di zagona Xudan de nivîsandiye qenciyên wî û karên wî yên pêşîn jî yên paşîn jî avay ew di pîrtika Kralên İsraîlê û Cihudayê de nivîsandîne. Veşa 36 û netewa welêt Yehowa hazê lawê Yoşiya raiştin û li devla bavê wî li Orşelîmê kirin kral. Yehowa az dema bû kral 23 salî bû û li Orşelîmê sê meh kraletiyê kir. Kralê Misrê li Orşelîmê wî ji textê da xist û 100 talan zîv û 1000 talan zêr bi cezayî danîn ser welêt. û Kralê Misrê birayê wî Elyakîn li ser Cihudayê û Orşelîmê kirin kral û navê wî guert û navê Yehoyakîm lê kir. û neko birayê wî Yehoahaz raişt û bir Misrê. Dema Yehoyakîm bû kral 25 salî bû û li Orşelîmê 11 sal kraletiyê kir û ya ku di çavê Xwedayî wî Xudan de xerabê kir. Kralê Babilê Nebukadnesar li dijî wî rabû û bona ku wî bibe Babilê bi du qatî zincîrê li wî girê da. û Nebukadnesar ji taximê mala Xudan birin Babilê û wan li Babilê danî perestgeha xwe. û karên Yehoyakîm yên şûn da mayîne tiştên mekrûhên kirine û xerabiya ku tê de heyî avay ew di pîrtika Kralê İsraîl û Cihudayê de nivîsandîne û li devla wî lawê wî Yehoyakîm bû kral. Dema Yehoyakîm bû kral 8 salî bû û li Orşelîmê 3 meh û 10 roj kraletiyê kir û ya ku çavê Xudan de xerabê kir. û salvegerê de Nebukadnesar şand û wî tevî taxmên mala Xudan ên bi qîmet anîn Babilê û birayê wî Tisedekiya bi ser Cihuda û Orşelîmê ve kirin kral. Dema Tisedekiya bû kral 21 salî bû û li Orşelîmê 11 sal kraletiyê kir. û ya ku çavê Xwedayê xwe Xudan de xerabê kir. Li ber pêxember Yeremyayê ku ji devê Xudan ve dibêje xwe niz nekir. Hem jî li dijî Kral Nebukadnesarê bi mafê Xwedê sondê pêre daye xwarin asê bû û bona ku vegere Xwedayê İsraîlê Xudan ve stûyê xwe hiş kir û dilê xwe hiş kir. Hemû serokên Kayînan jî tevî netewê li gora hemû tiştê mekrûh ên neteweyan zaf xayintiyê kirin û mala Xudan ya ku li Orşelîmê wî bi xwe pîroz kiribû mindar kirin. û Xwedayê bapîrên wan Xudan zû kir, şand û bi destê şandiyên xwe ve ji wan re şandin. Ji ber ku heyfa wî li netewa wî û şinwara wî ve dahat. Lêbelê heta ku hirsa Xudan wekî êdî şîfê nebîne, li dijî netewa xwe sor bû, qerfên xwe bi şandiyên Xwedê re kirin û henekê xwe pêxemberan kirin. û li dijî wan Kralê Kîldaniyan derxistin û perestgeha wan de ciwanên wan bi şûr ve kuştin û heyfa wî li egidê ciwan li qîza ku nezewiciye, ji zilamê kal û porspî ve nehat. Xudan hemûyan dan destê wî û taximên biçûk û mezin ên mala Xwedê û xezîneyên mala Xudan û xezîneyên kral û yên serokên wî hemûyên vana birin Babilê. û mala Xwedê şewitandin û dîwarê Orşelîmê xera kirin û agir bi hemû qesrên wê ve xistin û hemû firaxên wê bi qîmet xera kirin.
و ین کو جبر شور و ماینا آجوتن بابیله و حتی قرالتیا فارس درباسی سروریه بو جی قرال بابیله و جلاوه میره بون دیل. دا کو حتی ولات روژن سبت تعم بکن بلا گوتنا خدان یا کب دوی رمیا وره جی بنا که هفته سالی تمام بکه همو روژن کو ایران ما سبته گرد. و سالا یکمین یا قرال فارس کورشته بنا گوتنا خدان یا کب دوی رمیا و وره جی خدان دلی قرال فارس کورش شیار کر و الحمیا ولد به به گوتنه بانکر همجی نویساند. قرال فارس کورش وساد بیجه. خدای عزمانان خدان همو قرالتی اندنه دان من ول اورشلیما کو لجهودایی جبا از خانیه کی جر آوا بکم امر دامن جحمویا نتواوی هر کید ناوه ده هبه بلا خدایی وی خدان بویره به و بلا درکه به